Nisanım tu xevni yarasiye haydi Nisanım tu derdi yan ermani haydi Jiper ve espir şaşvazım haydi Haydi Jiper ve espir şaşvazım haydi Haydi Bevaran nerhati bava behari Şehatar yehatiş min reburonahi Desanim barani tiş min rehani Haydi Desanim barani tiş min rehani Haydi Gello çavate benavi kemaydi Tessermayek şteriya germiyek şagi Jiper bi evine dişevit maydi Haydi Jiper bi evine dişevit maydi Haydi روج باش صباح بخير تماشاوان هجا وبخير عطن بر اکرانا TRT Kürdiye داویا هفته ایروجی بسترانکا خوش دست بکر بله تماشاوان عزیز ایرو مجارامه گلک خوشه گلک گرینگه اما بحثا بالغ بونه بکن گلو بالغ بون چیه دزاروکن و حیامده دبه معامله چاوا بکن دیو باv دبه وان را چاوا خبر بدن پسکرکن و حیامه چیه اما ایرو به میوانن خوره لسر و مسئله بسکنن Bu inci karın persen xoya, peyamên xwe, mesajên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişênin. Telefona me li ser ekranê 0506 657 503 622. Di mêvanê min hêja îro li viraye, li vê dereyê me bi hev re behsa balıqbûnê bikin. Vecdin Çelik, derûnnasê pîspor, psikolog. Hûn bi xêr hatin û çawa ne başin. Sağ bin, nav xêr de bin. Bernameya wê ji ser xêrê bi. Gelek spas dikim. Sağ bin. Hûn çawa ne başin inşallah. Ez jî başim. Gelek spas malawa ava. Ergoterapîst Bilal Temel. Hûn jî bi xêr hatin. Serçavê min xwe ji we razî be. Hûn çawa ne başin. Elhamdülillah hûn çawanin. Ez jî başim. Gelek spas dikim. Stranbêj Yusuf Akbaş. Malawa ava. Saat xweş. Müzikjen Saim Erten. Gelek spas dikim. Bele temaşevan hêja ekîba dawiya hefte ji bo we vetereyek amade kiriye. Kerem bikin em bi hev re binerin hûrgiliyên mijara me îro çine. Balıqtiya zarokan kingî dest pê dike ku gelek guherînên fizîkî, hestî û zanatî çêdibe. Helwestên neyîniyên balıqtiyê çine. Divê mamoste ji bo zarokên balıq çawa meamele bikin. Pirsgirêkên balıqtiyê çawa tên çareser kirin. Divê di balıqtiyê de dê û bav çi bikin. Ji bo zarokekî di heyama balıqtiyê de divê helwesta mirov çi be.
Tedaviya pirsgirêkên heyama balıqtiyê çi ne? Bersiva van pirsan û agahiyên hîn zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pisportên serekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. بله داویا هفته دست بکر اما هدی تکه بنام مجاره بله مجاره اما بالغ بونه اما ای رول سر و مسئله بسکن براستی جیش باز زارو کن هیامکا زوره ما مست بیزناوه از وجدان هجاره دست بکم ما مست بالغ بون چیه چاوا دست بید که نشانه و چنه Balabun de Türkiye'de o da dünyada velatedin de esas dugaher. Tişteki vani imkanım bibejin dema ku zaroken küçük de ne sali yanji 10 sali. In zaroken lav de ji 10 yanji 11 sali wan de balabuni dest pedikin. Jiber ve balabuni ji la şevan dugaher deruni wan dugaher. Eğer ku mirov lebiner denge wan kalım buye kama wan zêde bûye kiloyê wan zêde bûye yan jî bi ser laşê wan de tiştên taybetî çê dibin em bibêjin rî û simêlê wan mesela derdikeve em kanin bibêjin mesela ev zarokane ketine dema balıqtiyê yan jî wecê wan de laşê wan de mesela pizîk wan derdikevin em kanin bibêjin ev zarok keçik yan jî lawik ketî dema balıqtiyê ev jî heyema balıqbûnê ye. لگوری کروکان و کچکان دوگهره نه ساماموس بله دوگهره گوری هرمه جی دوگهره ام ببیجن لامریکا افریقا یعنی ترکیه ام ببیجن دوگهره لور مثلا چو خوارنه چو و خوارنه گوری جوان جه مزنبونا وان خوارنه و گهر و خوارنه وان گوری دیو با وان دوگهره چاوا کی مرو ام ببیجه انا بدنا سه ام کنج خودکه سه بدنا وراو سه بدنا امریکا نه وکوین نه وره لاشی وانجی نه وکوین درونی وانجی نه قلاوترن نه ساماموس زاروکین امریکا هین قلاوترن هنک هن مثلا 8 سال دکوی بالا بونه هنک هی مثلا 10 سال دکوی گوری هرمه دوگهره گوری مثلا تاوه دوگهره گوری آوه دوگهره گوری مثلا بحری دوگهره گرمانی یعنی ساربونی دوگهره جه اسویچ جه نروژ یعنی جه ترکیه نه وکوین چون مزنبون وان نوکاوه دیو باوی وان نوکاوه اما امکانه سر ترکیه ببیجن 9 سالی 10 سالی زاروکن کچک 10 11 یعنی 12 سالی جی زاروکن لاو کامل بنوسا her vakidin mamostame سر خوارن و خوارن بسکتن بلال خوجا سر و مسئله گله خباتین می هنه لبرو کن ور سر و مسئله پسکرکن هری مزن ای بالغ بونه چیه yani psikolojik aliye laşe merevde yani psikolojik her imazın çine yani aliye de bavan da jeme haber bildin aliye zarokan da ji ya psikolojik avliki zarokan da yani rast psikolojik pırın em ana ben 2 saat bername bakın 2 saat ne 4 saat qimna ama serde bıçak kırtası bir bejim psikolojik deruni hey o enji laşi hey en laşi imkanı bir bejim mesela لاشه وان دوگهر گوری و لاشه خوارنو و خوارنا وان خوابان دوگهر ام ببیجن اکادمیه وان دوگهر سرکفتنا وان دوگهر آریه درونی دیجی مثلا دکوین دپرسیونی و کایگی چه دبن ترس چه دبن هرس چه دبن و ام ببیجن آریه دن دیجی ام ببیجن مبتلا بونجی جانان چه دبن ام ببیجن مبتلا بونا جگاره الکل یعنی آ مدیا جواکی وانا تف دگش دوگهر ام نکام ببیجن فاکتور کنی آریه فاکتور مالبات هی هفج گوری هیامه دوگهر نه ساماموستا yani دوگهر mesela ام ببیجن زاروکل افریقای گوری افریقای مدیا جواکی تو نی ام ببیجن مدیا جواکی یعنی لور مزم بوی ناو دارستان ده مزم بوی گوری یلا شی دوگهر خما وان دو 2 metre evra amle biner mesela de metraku 7 santim yani metraku 8 santim gor biya دوگهر van perskrekana ariye fizyoloji ariye deruni دو فاکتور امکانم ببیجم پیچه کرتاسی زیادتر عالی فاکتور درونی فاکتور لاش هفدو تاثیر دکن وقت زنجیر هفدو قط نابن. لپرانیش عالی درونی ده sanki yani eko yani balan vaye mesela zaroken ku balık bune de edi mesela alimine tenebune
naxwazin tekevin nav civakê, naxwazin bi dêw bavên xwe re herin deran. Her car dixwazin telefon distêwan de, her car dixwazin bi tenê bimênin, an jî tenê dixwazin bi hevalê xwe re bigerin. Belê ev tiştekî wenî dibe mesela zarokên keçik Yani ev ku herî balam dikişine evet divê heye. rast mesela zarokên keçik eger ku pêşiye dêkeve baliqbûnê zû têkeve baliqbûnê wê çaxê mesela fedî dikin qapat dikin tenêbûnê hez dikin tu carî dêw bavê xwe napeyivin naaxive Eşçi fedî û hevalê xwe jî laşê wan diguhere dibêje ez nakim ber civakê civak kiş tev de me temaşe dike ez fedî dikim ez naxwazim tev de me temaşe dikin li min dinerin ev henekê xwe me bike ji ber vê aliyê de fedî dikin û yan dikevin ser telefona yan dikevin ser teknolojiyê ji malbata xwe dûr dikeve hema aliyê faktorên zarokê law de em lê binerin ê law jî çawa ku zû têkeve baliqbûnê qama wan dirêj dibiya bawerî tê çawa ku bawerî hat wê çaxê dibêje ez tiştekî mezinim Ramazan dibin, gir mezin dibin. dibim ez vê komê de ez serêm ez serokim ez kanim her tiştî bikim dibêje bawerî wan pir tê cî ev qîzik û lawik diguher yani ferqa wan heye yani hema mesela ev tenêbûn zêdetir ez bawerim laşê wan diguhere mesela wecê wan de pizik derdikeve berav vê pizikî fedî dikin naxwazin li neynikê binere naxwaz têkev nav hevala dibêjin heval zordayiyê heye bidin mekî zêdetir zordayiyê jî didin malbata min heye zordayiyê bidin min ez çima laşê wîn degiş guherî yani salkê de 10 santim davêjî 15 santim davêjî külê wan sî çele dibe heştê dibe heftê pir dibe wê çaxê jî fedî bûn yani normal dikin yani sedema kilo jî xwarin ve xwarin ne wisa mamosta piranî dixwazim gotlê bidim wextî mamosta ji bo ku beşa we jî ev e yani xwarin ve xwarin ji xwe di jiyana me de gelek tiştekî giring e ya bi zarokatî de bi heyama baliqbûnê de jî gerek me re bêtir bala xwe bide ser xwarin ve xwarin ne wisa mamosta piranî jî dê û bav li ser vê mesele gerek bisteknin bi giringî bisteknin Belê xwecayê min dibêje ya ew zû kilo distîne zû emrî wî dirêj dibe ya jî zû boy davêjin yani ew mesela wî hormonî wî diğeyre yani artık şeklekî dinê dikeve cî de zêde dibe de wisa mamosta hormonê wan mesela bibêjin wekt ji bo zilama ji bo zaroka yani ji bo mesela zilamtiye de testosteron ji bo pîreka östrojen vana yek jî dibe hormonê zilama yek jî dibe hormonê pîreka gava hormonana her du jî di pîreka ne di zilama jî her du heyî ji pîreka jî her du heyî ama di yekî de mesela di pîreka de östrojen zêdeyî gerek zêde be piranî jî di baliqbûnê de zêde be di baliqbûnê de yani wexta gidwî wexta de hêdî em bibêjin ji 9 salî pê nişka de zêde dibe heta 16 salî 17 salî ev tişta dewam dike sebeba wê çi sebeba wê ew laşî wî canî wî em bibêjin hestiyî wî bêtir gelek tişta wê bistîne ji bo bedena xwe mezin bike yani ew goşt çêbûna wî û kilo girtin di vê meselê de tê çünkü östrojen di zîvirê tê tema devê te ji tema devê te bigire heta îştahê yani çi xwasî tu ji xwarinê hez dikî tu dixwe ew tişta li te peyda dibî yani em karin bêjin sedema her tiştê ew her du hormon ne belê yani ji hormonê dinê gelek jê ev gelek di tişta de di vücudê de yani em dibêjin biyokimyasal olayê di hundirê vücudê insana de ew gelek tê têkiliyê dike gelekî tê şoxlandin lazım jî gelekî ji em bibêjin wexta kêm bi pîrekê re wexta kêm bi çer dibe xwecayê min goya go laşê wan mezin dibe çi dibe pêsîrê wan mezin dibe em bibêjin qalçê wan mezin dibe vana işaretê çi östrojen û zêdebûnê sebeba çi veya fitraten ji bo pêş de dayîk zaroka çê bike haziriya weya dike esasında ew hazirî ji bo vî hawî ew pêsîr û mezinbûn û ew laşî wî mezinbûna wî çi dike östrojen di pîrekê diwa dike gava östrojen di zilam zêde bibe çi bibe pêsîrê ê zilam jî ew ê mezin bibe ev tiştekî ji ber xwarin û vexwarinê diçe di piskirêkî yani problemek mezin e yani ne genetik ne ew kene wala piranî ji xwarin û vexwarinê yani em jê dibên epigenetik yani piştî hat dünyayê pê ve çi xwar çi vexwar di zikê dê de çi xwar çi vexwar çünkü
Bejin karın bejin genetik akı xarat kırın o zaman bu xarını ve xarnelere ne rast var genetik xaradık yani hele ki divi vaxta da beter genetik xaradık ama bejin de pireke de testosteron hormonu zilamtiye zede beve çava beve telebine ki nav malbat de de ya vak zilamayı ev pireka vak zilamayı hakikaten var de çima jiberge ev hormona zede de fıtrata az zilamat eser pireke hal hareketi zilamat eser seroktiye vak ana hocaya mı go je pireke be aji serokum ev çidike çava go hormon ev tiştadık ev hormona jilvit ev tiştadık İro xav xarabuna ve çi neş hormon yani ömrü la şu bedena ve ji hormonu fikru o ne fikrandın ji hormonu tu aciz bi fikrat aciz bi ji hormonu yani İro tültişteki dinler tabii İro hocaya miltişteki dinler pır kefavi ev jwe çiçeka jwe gula ve çiçeka pır kefavite em kefam jernayj boçu çünkü hormonu minui ne vakevdi ev هورموني وقت نابين يعني وقت نابيني يك دبيني يك خوش دبيني او جبلا هورموناي اجا دفيدري ده بروبلما هري مزن چي hocaya mı ya go dojje want bizik derdik eve o bizkana der cem doktor hatta dermanı ki pir meşhur hey yani etken madde ve gelleki zararı dedi ev civanana jboçe jberge hormoni gişi kemasi dixine yani jboçe her gence ket balık bu ne ket kamil bu ne lazım bizik derkev civi na kese bizik derket birek zilam fark nak yani de her cide psikereka çi de laşivi de bedenavi de gamara krejek am jiber ben toksin hatta tu bes de cigaravi araş de peyda buyi çe buyi او تولد نر قالك جي قديم كافن دبنر كسيد بالغ دبو وجهوان تو بيدابون دديت وجهي تو بزك درنت كت بلكي جسدي يكبو انها جسدي نو ديوي بزك سر وجهوان لا شيوان دجاني وان دي وقالك لسر في مساله زارو بسيكولوجيا خو خرات كنا سما مصلا يعني تجد فكره ما مصلا لسر في مساله سريل وددن يعني çünkü انا قالك كتشيك براني لسر ميديا جواكي هنگی ولو فیلتر چتکن یا لفوترافان سوجه وان پر خوش خویات که یه زاروکین بالبونه دیجی وان دبینن دبیجن ام چما نولونه کسایتی وان خراد به نه پسیکولوژی نرینو دیتن وکف نابه چاکو آرده فرق در که وی چای کسایتی وان خراد به گرک لازمه که هرن درونی ناسکین یاجی سپوره کی آلیکاری و سری راست هی ما ماموستای ما پرچته کی راست خود تدخل سری خود 30 سال وقت ماموستای ما گو مثلا بری 30 سال 40 سال بری خوارنو و خوارنه انا ای بری نه وقف بو انا مثلا خوارنو و خوارنه ای پاکت دی ای آماده کردن هی شد به واناجی سرلاشه مرجی سر درونی مرجی تاثیر دکت تو انا لید نره زاروک 12 سالی بوی متراک و 8 متراک نود هما دیو باف کنکه او چاو دبه اکالکی وانجی کنه که او تشتکی زیتر تو زانه دبه آنورمالlik هی yani dibejna çok bejnay derece yani ama Ali tendürüstü de belki ne tişteki başı ha yani ne zaten ne başı jber çi ne başı iro hocaya mı go gava le ekvator o to neziki yani ciye germ dibe ve çağa çi dibe balık bun pir ömür dadıxine yani zudik heve balık buni ama تولد نرى أنها قال لك نخوشي مهاتن جمع بتشوتك هنا أم رحماوان دنر بدستام رحماوي دنرن تولد نرى دهندري هيك واند تشي بونه أم جرد بيجن كيست مش أنا كا أنا كاد هين حي سالي حف سالي جبو تشي دبي افتشتا جبو إيرو تمريشك حاضر بخور ميريشك تشوا هرمون ددي مزن دبي أو هرمونا عين تشتي أو كشكاجي لوي قزاجي دك ياجي problemek mezini her green ev şire çeleka dedi zaroka dibe şire de tere nake ya şire de tere bikiji daik dixwazit dedi ömrü direj bive yani boya wan direj bive dixwazit ki bu qalav bive dibe evet vacid bejin bebekeme pirtukeme çıka qalab ha qus başa halbuki ev pir galeti jibo çi galeti iro ev şire çelek جبو حيوانات خو تشيدك
تجه هورمون جبو قوي مزن بك او هورمونا غاوا او بتكا او زاروكا وخو دبالغ بوني ده عمره نورمال ام بيج 10 سالي دكه كامل بوني بالغ بوني داد كه 8 داد كه نها اف چ پروبلم اجمر چه دکه ام بيجن دليوي جيگراوي معديوي ريديوي گش وانا ج حد خو مستر چه دبه ام جرد به هپاتومگالی یعنی جیگرارش مزن دبه مزن به اوی چه به انزیم و هورمون خو خوشک بکار نینه گماره پاکج وجود پاکجی نینه یعنی یکی وق زنجیره هبدو خرادک قش هفدو گریدایی گریدایی یعنی ایرو بیرک وقتا زو بالغ به چه به هکی وان خوشک انا مریشک چاوا مریشک مالت دی هی لگوندا مزن دبه دهندره هشت روزی ده هفته روزی ده وان مزن دکه لعیدنه چل روزی ده سی روزی ده مزن دکو دفروشه تو دبیجی یا از گوشته وی مریشکا دخم نه طعم نه لذت تشتکته تونی او مثلا مریشک او جوانجی وری گاوا بالغ بونه ده هنگی او هورمونانا دناف شیرو دناف گوشتو ام بویج دناف خوارون و خوارنه ده هورمون تجیه او فلان کساجی چردکه دبه سببا زو دکوه بالغ بونه او جی پروبلمی مجیجی تینمه مثلا ایرو زاروک کی بچوچک تو گران بونک مزن بده سر پشتاوی اوی چه بوه دبنوی کاری ده نکان رابنه ولی خوجم نکان چونکی چه دبه ایجا دکوه سترسی yani ایرو کاری کی زلامه کی 20 سالی دکه تو بده یکی 10 سالی نکان چاره سر بکه اوی چه بوه سترس و سیستماوی گیش خراده به اوجود که با اقتصادی سترس بله ماموستا تخوش تبیجی یعنی خوارن اوقات تشتکی گرینگه yani pirani jî li ser vê mesele gerek dê û bav bisekirin. Yoksa çünkü zarokên di wê heyamê de pir li ser vê mesele nasekirin. Çi tê berdistê wan dixwin. Yani dê û bav di malê de muameleyên çawa bikin. Zarokê xwe re çawa xeber bidin. Hem ser xwarinê hem aliyê derûnnasiyê de yani çawa zarokê xwe re rabin rûnên. Pêşê de gerek peyv û gotinê dê û bav wek hev bin. Yani eger ku peyv û gotinê dê bav ne wek hev bi wê çaxê me jî zarokan tevlihev dikeve kesayetiyê wan jî ne baş dibe dibe gelo diya me neheqî yan jî bavê min neheqî ji ber vê aliyê de gerek vêya dîqet bikin û her tim plan programek hebe vê pêvaciyê de her malê de gerek plan program hebe her malê de ev plan program ne wek heve ev plan program çi ye سبه سبزو از ساعت 70 هر مکتبه گرک دیو باوی مه شف ساعت نه بو یعنی 10 بو گرک به اثرم وکبم خوارن و خوارنام ام بیجه آ شف ساعت 80 آ بروش تاشته ساعت 10 دی یعنی ام بیجن آ نیو روش ساعت 12 دی یک دی گرک ویا دقت بکن و ام بیجه خوارن و خوارنه گرک دقت بکن هر تم دیو باو چه حرکتی بکه تأثیرین زاروکی خود که جبر و عالیه ده گرک مدلی کی باش بن ربره کی باش بن زاروکی خوره دمالی ده با وی جغاره و دخو ده هی جغاره و دخو دبیجی که اف زاروکی مکتی بالغبونی جغاره و دخو چما و دخو گلو چر بویی لتد نره لتد بینه تجخور مدل دگره جبر و عالیه ده اوش ده هر جغاره و دخو یعنی جیان ببیج تو در ساعت حیا 12 حیا یکی تو ناکوه زاروک جی خوان جی خراد به اف هر تم گرک پلان و پروگرام که ده به و پیواژی ده و پیواژی گرک ونی در باس به یعنی هر تم گوری اکادمی عملی بنره زاروک چاو سرفراز به یعنی قابلیت وان هیتونه گرک ویاجی بنرن هر تم تعقیب بکن ما مستر هر تم تکلیه وان گرک باش به گرو اف زاروکه me mesela serkefti بوی یعنی نبویه ev ji bo çi mesela notê ketiyî yan jî zêde bûye gerek van takîb bike zarokê xwe gerek mesela tekiliyê zarok û navbera malbat her tim baş bi gorî empatiyê gerek hereket bikin wan fehm bikin û tiştekî wenî heyim îro 20 sal berê 30 sal berê em dibêjin ki xwarin û vexwarin ne wek hebû ne we mamoste em bibêjin xwarin û vexwarin ne wek hebû ana teknolojî jî ne wek hebû berê telefonê tunebû ana heye internet tune bu ana heye ana zarok mesela telefon destevan nakeve tablet destevan nakeve medyaya civaki heye
Instagram heye, Facebook heye, her çeşit heye. Zarok mesela vanar jî dinere. Gerek malbat vanar jî bişopînin. Gelo zarokê me çi dikin? Dikevin internetê hevalê çi, derdora zarokê min çi ye? Zarokê ana ka jî kabul nakin mamosta yani. Giş kabul nakin, tev de kabul Yani nakin. tu nikarî wan pir takîb bikî, tu nikarî pir herî ser wan de, tu nikarî serserê wan bî, kabul nakin me. Mottoyek me ye wenî heye. Yedî mezin yani mezin bûne. Rast e. Mottoyek me yani peyvê gotinek me wenî heye. Qarış nede ama çavê te bira li ser be. Her tim bira wenî bişopînin yani zêdetir çawa ku tu zor. Durayî ve me bişe. Durayî ve binere çawa ku tu zordayiyê bide. Wê çaxê jî ew hêrs dibe derin ya xwe intihar dikin yan jî maddeyê din digirin yan jî derdorek dikevin depresyonê, anksiyete, travma her tişt çê dibe yan ji derin xwe intihar dikin kesayetiya wan xera dibe, derûniyê wan xera dibe. Ji ber vê aliyê de malbatê me yani ez kanim bibêjim bera tiştê wanî dîqet bikin, wan fêm bikin, wan nas bikin, nêrîn û gotin û nêrîn ne wek heve, gotin û dîtin ne wek heve, bera vana dîqet bike, her tim bişopînin zêdetir nerser ama bira çavê wan li ser bin. Yani mamosta te gotiye bera zarokê xwe fêm bikin. Ciwanên an niha piranî dibêjin kes me fam nake. Rast e. Yani ji berê de bi rastî wilo dibêjin kes me fam nake. Çima wilo difikirin? Yani ji bo ku bêjiya zû wilo ew dibe mezin dibe, mêjê wan dikere, laşê wan diguhere. Yani çima wilo difikirin yani dibe kes me fam Yani nake. ew- Piranî jî dê bavên me ben fam nake. Gorî heyamê diguhere ana peyvê gotinek tiştek wenî heye. Çawa ku em zarok em dibêjin dê û bavê me heqlî rast dibêjin. Çawa ku dikevin baliqbûnê hinkî mezin dibe dibe dê û bavê min neheqe ez heqlî me. İza çawa ew dibin dê û bav dibêjin he dê û bavê min wela heqlî bû rast digotin. Me çima wanî kir. Ev gorî heyamê diguhere ev jî çî ki yani laşê wan diguhere, derûniyê wan diguhere. Mesela êdî zarokatiyê zêdetir mezin dibe. Zarokatî derbas bûyî mezin dibe. Ew jî dike adapte bibe. Ev adaptebûn ne rehet e. Rehet derbas nabe. Zarokatî pir ew bûye. Çawa bêjim zarokên ana ka ji weke mezin ane yani bi rastî. Rast e. Yani li wêya dinerim û gorî wîya hereket dikim. Ez bawerim mesela li vir de tesîra derdorê jî heye. Mesela zarok li derdora xwe dinerim malbat baş mezin kiriye. Daxwaziyê wan anîn cî, işte xwarin û vexwarina wan dayê, xercligiya wan dayê, tiştekê masî nemayê. Ji dora xwe dinere mesela dibêje ev hevalê min viya dike dê û bavê xwe qarşî derdikeve hemberî wan e. Peyvê tiştên xweş nabêje hevaltî dike ve hevaltiyê tesîrê wî jî dike ew ji dihere dê û bavê xwe aynî hereketa dike, aynî helbestî dike. Vana jî çi dibe wek zincîrlemeyî dewam dike, îca tesîr dike qarşî dê û bavê xwe derdikevin. Ama ez bawerim zêdetir mesela medyayê civakî, teknolojî û derdor pir tesîr dike. Medyaya civakî ji xwe aneka pirsgirêkeka gelek mezin in. Mamosta dixwazim ser wê jî bisektim. Te gava din gotiya mesela malê de dê û bav cixare ve naxwin lê zarokê an vedixwe. Rast. Yani te gotiya diya xwe re zarokê xwe re dibêjin cixare ve naxwe lê ew vedixin. Lê hin bav jî cixare ve naxwin lê zarokeyan dîsa vedixwe. Yani karim bêjin hevaltî jî li divê heyamê de pir tesîr dike. Yani zarokên wilo jî hene. Dê û bav hayatê de cixare ve nexwarine, di mal de cixare nehatiye vexwarin lê ew zarok vedixwe. Rast e. Mesela malbata an pêşî dibistana a pêşî ev malbat e. Malbat de dê û bav re dielime. Çawa ku 6 salî şûn de dibistana madara zarok derketin hêdî çûn mektebê wê çaxê hevalê din dibe, derdorek din dibîne. Îca cana derdor baş dibe, cana derdor xerab dibe. Gorî aboriyê diguhere, gorî cî diguhere, gorî dê û bav diguhere. Di polekê de çel heb zarok heye. Eger ku ev çel zarok heye çel malbat e, çel mêjî ye, çel derdor e. İca derdorê baş heye, ê nebaş heye. Zarok derin nûr mesela derdorê nebaş, hevaltiyê nebaş dike. Derin medyayê civakî re insanê nebaş dibînin. Bi wan re hevaltiyê dikin. Derin mesela cîkî nebaş, hevaltiyê nebaş ji wî re mesela dibêje qarşî derkeve dê û bavê xwe. Cigarê vexwe, alkolê vexwe. Em viya bike, em nerin malê, em nizanim tiştê nebaş bikin, her tim dielîmîne. Pir tesîrî hevdû Pir dikin. tesîrî hevdû dike. Divir de gerek wezaretiye perwerdehî û ewlekarî pev re bişuxulin ki ji vir mesela önlemek bigire. Yan veya zêde here sibe du sibe ew ê mesela xwe intihar jî bikin zarokê, ew ê herin
تکم بندستی جی تکم بنچاوا جی زیادتر اوی پرسکری که مزن درکبه گرک در دورا دیکت بکن مالبات مدیا جواکی دیکت بکن تکنولوژی دیکت بکن برا زیادتر زوردایی ندن اما چاوی وان سر زاروکی خوب اف زاروک چه حوالی کری کتی پولک چاوا حوالی چاوا کریه her tüm gerek vana biner o çaku lenerin tişteki şaşı heye tişteki anormali heye mesela bir bejin xav xarabuye laş xarabuye ser laşe wanda leke derketi yani tiştedim buye zanım iki bir anormallık heye birader kevin her psikolojik ali kari bigrin hevdur hareket bigin ki bu çaresi devam baş temaşa bakın tamam usta böyle kerem kerem bir müzik gühtar bakın paşamı berdevam bakın Hey Nergis, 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 Nergis'in arışvane Hey Nergis, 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 sorgule perivane Hey Nergis, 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 sorgule perivane Nergis aseriçiya, Nergis narışvane Delalu berfugiya, sorgulle perivane Nergis aseriçiya, Nergis narışvane Delalu berfugiya, sorgulle perivane Nergis, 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 Nergis'in arışvane Hey Nergis, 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 sorgule perivane Hey Nergis, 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 sorgule perivane Nergis'a kofi verpin Nergis'in arışvane Medilla guru evin sorgulle perivane Nergis'a kofi verpin Nergis'in arışvane Medilla guru evin sorgulle perivane Saat خوش مالا وابا بله ام بردوام دکن ماماستا تگوتیا دلاشی وانده گلک تشت گهره بزرگ درد که و جیده مزن دبن جیده کیلو دستینن تگوت میجیوان جد گهره میجیوان چه دو گهره ماماستا و مجبور فیش که عجیب فاتیان دبه هیامده نزامو که میجی دو گهره بله مجی چه هاوی دو گهره نگ به گوشت و هندره خود دو گهره تنچه دبه مجی بچوکانی ده حتی عمره کی ده مزنانتیا خود تمام دکه پشتی او مزانتیا تمام دبه پیوه مجی به دو شکلی دو شغله یک امجر دبین اکسیون پتانسیلی یعنی به جیرانه به هندره خود به جیرانه شغله یک جی به هورمونات شغله یعنی ایرو به جیران به تنه سری خو هبجی فکر تو نی به تنه هورمون هبجی جیران تو نبه ده هندره مجی ده او جی جارده تو چارەسەری مەژی هەندور چارەسەریە ناک چاوا دوگەهرە گۆناداترۆپین ئەم ژێر دەبێژن GDH ژێر دەبێژە ئەو هۆرمۆنا پێشیا مەژیە مەدە محاکەمە یعنی فامکردن نەرین دیتن شکلێ دیتنێ مثلا ئەمە بێژن چیچەکێک دیت ئەو چیچەکە گولا رنگی و شکلی و گیشی ام مجیه پیشیا مجیه خو ام وان تشتانا فهم دکن یعنی بنرینا خو ام فهم دکن چاوا دبه او حجمه هندره و دفره دبه یعنی ام جرد بیجن حافظه یا دودرش او حافظه دودرش هین فرتر دبه وکی رو انا تلفن دیدی دبیجی ön beleka ve 8 GB ya jem بیجن دبیجی حافظه depolama dudreş 200 GB. او ön beleka çi ön belek işlemci. Yani iro te sualek jmirkir
قالوا متشقاسي او سوالات زو فهم كر او دهندري ثانيه كده فهم كرنا من مقاتبه تماشا بك جوان چدبه كلمه وان جمله وان پر زو عجلهاتي كاركي دك پر زو عجلهاتي دك او عجلهات و كاربون و شغل بون دهندري مجيده امجر دبيجن görsel alan yani ايرو هناك انسان هنه بفكري دبيف يعني بيفاوي بفكريه يجي بيفاوي ب işitsel yani amwarif عم بكن بله قاواي كي görsel be mesela ايرو از görsel yani çi از دمجيه خود تشتاق ازي ببيفم ادمجيه خود حيالي çe dikim dawi ez dipeyvim şerd be meji döndüre meji de او دیتنامه زودتر چه دبه از دهندره مجیه خود که از دکم ناکم از ناگیجم هند و گورسلا دهندره مجیه مد جبوا ولا ونلزو بس خبر جبوا هاوی از عجله دکم او تشتا دهندره مجیه ده اف alana فرد به yani ev فرد به وکیرو ام بویژن گاواج ج 7 سالی یا ج 4 سالی هات حتی 10 سالی حتی بالغ بونه حتی 10 سالی هات işlemciyawi 8 جیگابایت بو پشتی 10 سالی پیوه işlemciyawi dibe 16 جیگابایت زو بهتر فهم دکه زو فهماوی زیاده تر dibe yalnız dibe deri tiştek heyi جدي وباجد بيجي فهمناكن ناموستا يعني جواجد بيجن دي بابي ما فهمناكن يعني او تشتي فهم كرن نفهم كرن د مثلا دايكي نهو او كيفن دبي قشاق يعني عمرك çatışmaya de ortawan çebuy او جوي هاوي هفدو فهمناك مثلا ايرو دبي از في تكنولوژيا فهمدك مش تليفون فهمدكم دايكام باوي me بوي 45 سالي تكنولوژيا فهمناك چه دبي adına فهم كرن دورا çe دبي ama tişteki var mezin hey ki divrade tecrübe ايرو gava tu tişteki tecrübe dike tiştete tecrübe kir tiştete ne berete tecrübe ne giriyi وقت انسانك نه ناس بك مثلا ايرو واي موجدين خوجه من نه ناس كر پر كيفام جير هات از وجدين خوجه ام بهفدور ريك دودرج مشيه اجازه چر بكم ازل وجدين خوجه تشتيوي نباش از اجا تماشا بكم ازيبم بنر خوشك ناپيوه پوريوي نه خوشك gözlükaوي نه خوشك از اجا چ بكم تشتيوي نباش از بنر تجربه تشتكي وري تو چقواسي تجربه بك تبكيات ا هرس به بهتر دبه جبروی هاوی ام دایکا خو باوی خو ام بهتر هر سیوان دبه جبو چه دایم ام جم هفدونه گرک قومت ام کم بدن زاروکا جبو چه مجیه وان تو چقاسی قومت بده تو چقاسی مجی بد قومت yani مجیوی تو چقاسی تو به رونه رابه و وانکه و وابکه چرده به داویج پاشیا مجیه خو او تدی işlemci zu işlemiş kir zu hat pejde davi iyice avet paşya seri xwe dibe tünel balamın u tünel ömrümü de ez naxwazim li te binerim dve çawa bêjin mamosta yani oqtê dixwazin tiştek bi darokê xwe re bêjin mesela îro du sê şekil heye ez ê şeklekî bivêjim ev şekla vî hawî mesela te ba lawkê xwe kir lawkê va xwarin hazir wer xwarinê bixwe duhndire mejî di tiştekî werê heyî gava tu jêr dibêjî wer xwarinê bixwe ew li muhekeme xwe dinere ya dibe ezim çawa ji mir dibêje ez ê werim xwarinê bixwim çawa ew ê li ser me çi dibêje kontrolê ew ê bike kontrol destê me de yî çawa dibe 10 deqê din 15 deqê din ez bixwazim ez ê hem xwarinê heta ez bixwazim ez ê werim ev di hundirê mejî de ew ön işlemci dikeve têkiliye yani aslında hin bêtir emkanı fire bikin ama nayê fehm kirin yani kelime tıbbi em naxwazin zêde bê istihmal bikin ji bo bêtir bê fehm kirin ez ser telefon û vî tişta dibêjim ki çünkü gava go ezim tê îja çi bike wek ana bîsketnê xwecê min wexta te sual jê sewal kirin min ê bigot te ez dayîkim ya jî ez bavim va ez dibêjim xwecem gudariya min nake ez ê çi pê bikim yani ez kanim çi pê ez nikanim pê nekanû bûna me divê derê tê meydanê tê bivêjî kî lawkê me xwarin va çêkiriyê me daniyê heger dilê te dixwaze wer bixwe wexta tu bivêjî lawê min werê ew çi dibe tu egoya wî tu li egoya wî dixe yani tu li benlik algısı dixe tu li nigî wî dixe yani kurmancî ew tu li nigî wî dixe nigî wî nexe li dilî wî xe li qalbî wî xe hers dibin newsa mamosta dixwazim ser vê meselê jî biseklim nizan hûn çi difikirin mamosta ciwanên aneka pir hersin
rast Yani zû hers dibin mamoste gelek xweşik got lê mesela çareseriya veya heye yani divê heyame de yani jabê bisekim ku heta mezin bin. na rast mamosteyê me rast got ev behsa kir vana balabûna egosantrizm dibêjin. Ew jî egosantrizm çi Egosantrizm. rast ez vekim vê hevokê egosantrizm dibêje ki tiştek bi min ayê ez serokekî mezinim ez dê û bavê xwe zêdetir zanim ez kanim her hereketî bikim mesela derin ehliyeta wan tuneyî derin vesayet dajon erebeyê dajon mesela derin Kabin. mixabin yani tiştê hûnî dibe cigarê vedixwin alkolê vedixwin derdora xwe dinerin hema ev heyamek derbas dib yani diguhere yani 2 sal 3 sal wenî ama eger ku tu gorî profesyonel li vir de hereket bike 2 sal 3 sal şûn de derbas dibe eger ku tu profesyonel hereket nake cana zarok tê 22 salî 23 salî 24 salî Pirsgirêkên jî mastır da ev balıqbûn derbas nabe zêdetir pirsgirêkê din çêdin mesela derin dikin mobilya bikirin dibêjin yadê bavo ez rengî wî çi bi ez çi bikim rengî wî çi bi Jina jina bavê xwe xwe sewal bik. berê jina xwe mêrê xwe sewal ki biraşter bibêje ev vana zêdetir yani pêşî ji got hema mamosteyê me hîn tiştê xweş got ki xwarin û vexwarin pir guherî ye ji ber xwarin û vexwarinê yê çünkü zêdetir tamam teknolojî jî heye medyayê civakî jî heye belê perwedeyî jî cana diguhere cana xera dibe cana baş derbas dibe tenduristî jî cana baş derbas dibe hema pêşiye genetik fizyoloji vana her du pir tiştekî giring e ji vana şûn de derûnî tê mesela yek nêxweş dema ku hat ji me re bişêwire got em pirsgirêkek me heye ez şev nikanim xewa min naye ez çer bikim mamoste ji mir dibêje ez ê pêşiye bibêjim çi ez ê nebêjim em dest pê kir terapiyê 8 seans 9 seans 10 seans tiştekî wenî tuneyî pir tiştê wenî dibêjin mesela ew gorî pere hereket dikin gorî aborî hereket dikin ama divir de tiştekî wenî heye gerek pêşiyê de test û envantera binere xwînê binere laş binere xwarin û vexwarinê binere mesela B12 kême kalsiyum kême omega kême nabe mamoste wan Evarî tu telefonê dinere tu qehwê Rast rûdinê ve qehwe kafeîn çayê tu ve dixwe Dibê ji xwe berî ku merev razê 2 saata telefona xwe berdî ne mamoste ji bo rast ya mesela ev bi xwe ji xwe radyasyonek mezin tê çer bike ça ku tu vedikeve heşta niha şûn de telefonê bide koşakî têke çekmecê pir acîl nebe bira kes bate neke ji xwe adab muaşeretî tiştekî wenî ye belê rast. yani gerek bi dûra ji xwe televizyonê sê dike çaya xwe qehwa xwe vedixwe yani ew jî gorî te diguhere ama vana tiştekî pir giring e ev xwarin û vexwarin pir tesîrî derûnî û laş dike tenduristiyê dike zêdetir xwarin vexwarin ev yani Mamoste xwarin û vexwarin ji zarokên ana dixwazim li ser niga bixwin ev fast food dibêjin ya ew dibe ev rast çand jî êdî di welatê me de xwarina fast food di çanda me de tiştekî wilo tune ye ya kevneşopiya me de tune ya tiştekî wenî kevneşopiya me tune ye de di adetê me de di kevneşopiya me de em rûdinên ser sifrê Adab ser sifrê em ew bi rast hevra xwarinê dixwin lê aneka zarokê aneka dixwazim wilo ser niga wilo hemen zû tiştek bixwin û hemen rûnên ser bilgisayarê rajin telefona xwe rast herin ba hevalê xwe naxwazim bi malbata xwe re rûnê xwarinê bixwin rast adab pirsgirêk ji virajî de adab malbatê jî heye adabê xwarin û vexwarinê jî heye mesela mamosteyê me hîn pirzane ev avê ser niga hema digire ser xwe dike qedîne xelas dike ew çi dibe bağırsaqê û mîdeyê zirar dibîne gerek rûnê cê xwe de ev adabê çi ye sê qurta de hêdî vexwe ça ku rûniş sifrê yan masê hêdî mesela dest pê bike pêşiyê şorbe bixwe dawiyê nanê dim şîvê din bixwe en dawiyê şûn de şîranî bixwe yani adabê ev e lê ev sînor qebûl nakin mamoste qebûl nake şîvê amadekirin derketiye îca gidayên paketkirin derketiye wana jî çi dibe zêdetir laşê wan xera dike mejiyê wan xera dike ev nörotransmîter mamosteyê me dibêje serotonîn dopamîn yan jî êdin wana zêdetir him hereketê wan him laşê wan him binhêşiyê wan him jî kesayetiyê wan xera dike ev xerabûnê jî him hereketê wan him em kanin bibêjin serkeftiya wan ê mektebê hem em kanin bêjin malbatê wan tekîliyê malbat û dê û bav tev de xera dike ev tiştekî zincîr tevî hev tu carî hevdê qut nabe gerek vana dîqet bikin dibe malbatê heyameka gelek zor ne ama serî pirsgirêka biyolojî fizyolojî veya tu car ji bîr nekin yani mesela ew dibêjî ya hormonî wî ser hormon got gava Çin tuzu em jê dibê monosodyum glutamat
دناو او خوارنه حاضر دگشی دهی تریاک بون دکنه و بله، بله. مامۆستا مرف او- چقدر دوخه بهتر دوخوازه بخواه چونکی تعماد دف پر شدتلی يعني وكيرو مثلا تو لذتك تواري دخو مجيته دوبامين سالغلات مش راست، كوي خوارنا وقتاتو دخو چه دكه تو نكانه گوشته دنه بده gerek bir goşta bu. دوپامین جی در او دکه tam تاثیر fazla. şizofreni. Şizofreni dike bel. Rastı. Beli. و mesela nan دخون نان سپی ayrı نان رش ayrı. بله. ام چوکی خود نان سپی مزن بویه. بله. ام ana da alimi ki nan سپی عالی تندرستی de net işteki başı. Yani. Yani KPK ve Jinav Arvand derdixin. Rast. Hemden çıkan okum baştır aslında. Sen mamamosta. Yani ev pir zarar. Yani Mamamosta em bahsa dev bavan dikin, bahsa xwarin ve xwarin dikin. Le zarokê me, ciwanê me heta evarî mektebane. bel. Bi hevalê xwe re ne, bi mamosteyê xwe re ne. Mamoste divê çi bikin? Yani tê bîram mesela mamosteyên me pir tesîrê li me dikirin. Yani tê bîram ne ku mesela mamosteyê oxtê mamosteyê xwe hez dikirin em wî dersî jî bêtir em dixebitin. Mesela tê bîram oxtê ew mamosteyê ku em jê hez dikirin ji me re tiştek digot bêtir em biya wî dikirin. Bel. Yani em karin bêjin mamoste jî gelek tesîrê li vê heyamê dike, li ciwanên balig bûnê dike ne wisa? Elbet mesela mamoste jî li ser xwarin û vexwarinê tiştekî nizanibe. Mesela îlo mamoste dibe cigarê ve nexwe. Mamoste derdikevij derve cigarê ve dixwe. Ebe xwe ma tu ve dixwe ez çawa ve nexwim. Yani ew tu dibêjî ya ez örnek digirim teşkîla wî yani hayata wî ez örnek digirim. Gerek mamoste jî hayata wî jiyana wî li ji me re örnekek bike ki em wî wek ji xwe re heyal kirin bike. Yani em bibêjin ev rol modela min e, ev wî filan kesa modela min e. Ez mezin bibim ez ê wek wî bibim. Çi dibe? Tu li televizyonê dinere, tu vira wira dinere, tu dibêjî çîkê me model, rol modelê me mematî. Zê rahim silaha xwe zê bigerim. Misal yani ev tişta tê meydanê ji bo çi? Me got çi? Me got ew ciwana dibe ezim. Tiştê dibe ezim yani li egoya wî dixwe giş kêfa wî ew ê jêr wer. Ser televizyonê jî were. Mesela xwecayê min goya got li ser telefon û televizyonê. Tiştekî xweş hey li vê derê. Ez û wejdîn xweca em ya jî hûn em de aynî wextê di jiyana xwe me da em quşaxekê de ne. Me jî li televizyonê nerî, belkî em telefon hindikî haşnê. Ama em nebûn DHB, em nebûn dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, em nebûn otizm. Terî anha dibe li ber televizyonê rûniştî bûye otizm. Ya jî dibe me jî wî kêmasî ketiye. Me jî û kêmasî ketan di navê mesela wê çi? Xwarin û vexwarin e. Em wexta di 30 sal berê, 40 sal berê xwarinek paqij û temîz me xwar, ama ê anha nexwar. Ê anha ew xwarina gemarî xwariyê gava tu yî dîn li ber televizyonê zaten me jî xerab bûyî. Zaten rêvî xerabeyî. Gava tu datînî ber televizyonê ew televizyona zû tesîrê lê dike. Wî bêtir xerabtir dike. Zaten sedî di çellîsî xerab bûyî, televizyon jî 27 dinê xera dike, wê çaxa îje dibe piskirêk, dibe nexweşî. Ama emed nebû nexweşî, me jî li televizyonê nerî, ne were. Em ana kanî xwe kontrol bikin. Otokontrola me heyî. Yani mesela li 2024 de çalışmayek li ser telefonê kirine. Ew em dibêjin tedî şîn e. Yani mavî ışık em jêr dibêjin. Bele, Ser telefon û televizyonê şîn e. Ew şînbûna li ser insana çi tesîrê dike? Heta insülin direnci sistemiya wan xera dike. Hatta insülin de. Hatta insülin xera dike. Yani kesekî li ser araştırma kirin, li ser heysit kesî lê nerîne eg êvarî saet de piştî ro çûyî ji meydanê çûyî tarî ketî meydanê çünkü tarî bûn li ser bedena te em bibêjin o melatonînê salgılamıştı. Melatonin zêde dike. Melatonîn zêde dike. Melatonin göreva wî Laşê me rev xwe tenê. hazır dike. Belê belê. Ne ji bo xewê tenê. Ji bo pîreka kansera pêsîra diparêzîne. Nahêle laşê te de kanser çêbive melatonîn. Em dibêjin hew ji bo xewê ne ji bo xewê tenê. Ne ji bo Ji bo laşê te û bedena te hormonê te gişî. İja gava tu telefonê binere, tu rûniş saet niha de heta daha yazda yekê şev tel telefonê nerî. Melatonin sê cara pik nokta dike. Yani grafik olarak li vücudê te de salgılanmış dibe. Ew qabazin. Êvarî saet de 80 de em bibêjin sedî 20 salgılanmış dike hêdî te hazır dike ji bo xewê. Bele. Neviyê dinê saet di daha de yî, neviyê dinê saet 12 de yî. Li te diner gava saet daha de tu net xew de bi ew qaraciyera te dahî cîgera te reş dahî paqij nabe.
gavat daha da net xawiyay de. Çünkü çima dike ew laşete dibe az ketim bazal metabolizma am dibêjin. Dibe ez ketim metabolizma en düşük vücut hêdî xwe paqij dike. Organ xwe paqij dike, çav xwe paqij dike, mejî dahî xwe paqij dike. نود کنه نود مثلا جبور راجع کردن مثلا تو شیار دبی تو لید نرت ایواری حتی تو راکتی تو آب و نخواری دسمجات بچوچک ادرارا ما تو لید نری هم رنگی و غیری هم حلم کتیه او چه بوی ایواری تو کار نکری تو آب و نخواری او دهندره جیگرا ما امونیاک هی او امونیاکا گشی داویج در اوریک اسید امجرد بجن او گشی داویج در گاوات تو بشف د وقت خود رانا که امونیاک د قراجیره د پاکج نابه د مجید د نوروتوکسین گاوا ایجاد تو سبیزو تو شیار دبه چر دبه مجیت نل سریتی تو 8 ساعتاج راکه خوات نلجی تو بخشکی تو شیار نابه گران ددی دبیجه عفیونات نتقیایی حتی مرف تسر شفا yani mesela dibêje heta tu wer şexwa ew bûk ew berbû her ew bûk her berbû her bûkê bîne wer malê jî yani gelek insan lê werete لا برسكريكا قالك مزن مزن پر مزن يعني انسان مزن ده د جوان عندج اف برسكريكا دي پر بربلا بو يعني جوان تتكفن مثلا دي باوي خورد بجن از هرم رازم لد نافينه خود تليفون نرم مثلا افجد برسكريكا كمزن دبي depresyon دبي سدما depresyon نفسها سري الودن ما مستل السيرفي مساله يعني لدي بابتين دبيجي زاكي من رانازم سر مبتلابونا ايج جوان مثلا تين جبو مساله پرتين سر مبتلابونا تلفون تکنولوژی زیاترتن اما اف جبو وانا چنه ما مستعمه آری فیزیولوژی گوت اجی علی درونی بیجن یا جی آری پروردهی ببیجم گرک پروردهی ویا لمکتبه ده وزارتی پروردهی و اولکاری و وزارتی تندرستی پور بشغلن و هذا مکتبه ده بدن yani ما مستعمه مثلا درونی ناس مکتبه ده گرک پروردهی ویا بدن konferans بدن seminer بدن mesela ev teknoloji müptelabı mere çava xalastı be çava dikadı zedetir vana pırtıştı gringe ev tiştı gringi tenduristiye xaradıkı derniye xaradıkı kesayetiye xaradıkı dinav navbera pole de gerek mamosta dikkat bıkı hem xunas bıkı hem jiz zaroki xunas bıkı galo ez baz zarokane minakek dibim yan jinabim rol modelek başım yan jine başım vana tekiliye xo gerek dikkat bıkı axaftنه خو دقت بکه ما مستحی کتی پوله ده اول ورد بیجوش خو معاشمه تی ترناک جمله تلفونی ده ید کیف مدیای جواکی زاروک نوش خور کتاب بخوین پیرتو کی بخوین یعنی بحث زاروک کل پرانی ده باوی پر شاشیوان ما مستج ده باوی شاشیوان پر هن یا مدرن نابن پروردهی اما پرتشتگی قی باشن ما مستحمه زدتر مثلا جان پیو گوتنی خوش نابجن جانا زاروکا مثلا رخنه دکن زاروکا رخنه دکن رخنه tabii de rexne tek yani mere hemberi hevdu bir rexne dike. Ve ne him başı mere tene bir rexne dike. Him başı ev normal ama rexne tu nav pole de çebike ve çağa ev ne rexneyi. Ev zarok mesela dıxayidine zarok tu bir tene zarok mesela deruniye wan xarad be kesatiye wan xarad be yani. Bavariya wan xarad be. Bavari dve hayamede çedbe dve hayamede. Mesela em lisede bu em pole de bu ma musta dahat jmer dugut دلوقتي تشتاق درنا كفلو ونسي حب ونشتاق درنا شاوة تشترنا كف ما مستا تليسا خلاص كريه تبوي ما مستي ماتماتيك ما مستي ادبيات تبوي تليسا خلاص كريه حرام ده وي شاغي وني بو نورا اما انا نونيه يعني اف تشتي بسكريك مزن هم اول موديلك باش باجمر belki az kesatiye mi ve çay xaranet bu belki bavariya mı xaranet bu ama çu mesela dur da bavariya mı xara bu ماموسته ماتماتیک بو من گفت از ماتماتیک نکانم چیکم لیسه پول قداند لیسه قداند بلین هری از ماتماتیک کانم چیکم نه حق تشتکی زوره اول ور رول مدل پرتشتی گرینگ تکلی گرینگ پیو گوتن پر گرینگ مرگ پیو گوتن خوشکی ببیجه انا زاروک وک بمبای تقاندینه دسکن جوان بمبای تقاندین دسکن کی تشتکی ببیجه هم هاولور دکevin هرست بند ببیجه ما باطن karşı mı ما مستوى karşı mı herkes karşı mı zber ve ali de mera gerek fهم bike mera gerek nas bike da xaziye wan çi zve civane de çi doğazın zve dünyada çi doğazın de civake de çi doğazın mera gerek da xaziye wan zanı be gori da xaziye wan mera gerek hareket bike de pole de ji
malê de jî di polê de gerek mamoste perwedehiya viya bide semînerên kursên taybet yan jî kursên di polê de bidin û gerek bi xweşkî biaxivin modelekî baş bin hereketê wan û gotinê wan gerek hevdû bigirin çawa ku hereket û gotinê wan hevdû girt însanê baş bin modelê baş bin ez bawerim ew zarok ew ê mînekek baş bigirin ji wan de ew ê dersek baş bigirin wê çaxê kesayetiyê wan jî ew ê hîn baş bi tenduristiyê wan jî ew ê hîn baş bi wê çaxê derûniyê wan jî ew ê hîn baş bi ama pêşî hem gerek hevdû nas bikin hem gerek xwe nas bikin hem gerek zarokê xwe nas bikin. Ciwan piranî çi dixwazin mamoste yani te got ya seçmedem xeber din dixwazin yani bera dê bav wan re xweşî xeber bidin malim wan re xweşî xeber bidin bera bala xwe bidin xwarin û vexwarin lê ciwan çi difikirin mesela ê ku serîl we didin piranî çi dibêjin mesela yani pirsgirêka wanî herî mezin çi ye Pirsgirêka wan di wê heya yani ê akademî jî heye ê aborî jî heye ê kesayetî jî ama zêdetir pirsgirêka wan çîke dibêjin ki malbata min mamosteyê min hevalê min fehm nake çünkü nizanı biaxive nizanı derdê xwe bibêje nizanı xwe îfade bike ji ber vê aliyê de pirsgirêkê herî mezin nikanin xwe îfadekirin bike xwe îfade bidin ew xeftin jî di vê heya me de zêde bi nefs mamoste di vê heya me de pêş de diçe ya mesela zarokeyî nikan her danûstandinê çi dibêje cê xwe disekine dixeyî hers dibe kesayetî hera dibe nikan ji dêw bavê xwe pere bistîne ku her danûstandinê bike ev danûstandin tiştekî basît yani em tiştê xwe stê wan jî newsa mamoste yani mesela bera herin danûstandinê bera herin bazaran bera herin karê malê bikin mere gerek derfet bidwan dema ku mere derfet bidwan hêdî mere derfetê bide alîkariyê wan bike piştgirî bidwan wê çaxî hêdî ev her danûstandin tiştekî basît ama danûstandin mesela tesîrî din jî dike îja hew nefhem kirin ser mesela pirsgirêkê mezin müptelabûnê tiryakê müptelabûnê medyayê civakîvana jî pirsgirêkê mezin giş tesîrî hevdû dikin ama herî mezin ez kanim bibêjim ki hevdû femkirin bide û femke bana pirsgirêkê mezin çünkü tesîrî din jî dike çawa ku dibêjim malbata min fehm nake mamosteyê min fehm nake ez çi bikim hevalekî din derdorekî din herim têkevim wira hevalê din derdorê din çi dike cigarê tesîrî cigarê dike tesîrî alkolê dike tesîrî tiryakê dike tiştê din dike vana tev de bi zincîrê pêşî gerek nas mamoste di vê heya me de herî mezin pirsgirêkeke herî mezin ew e yani dîsa cigarê jî pirsgirêkeke mezin alkol jî lê tiryakbûna yani tiryakbûn hê ji wan mastira newsa yani aneka jî di nav ciwanan de pir berbela bûye li ser vê meselê hûn çi dikin xebatên çawa dikin yani ser vê meselê de yani amata berî ku bibin tiryak yani berî ku tiryakbûnê divê dêw bav çi bikin yani ser vê meselê de tiştekî wenî heye ana çawa pirsgirêkek çi dibe di mektebê de mamoste de herê guhê zaroka digire dibin jûra müdür dibêje ki viya pirsgirêk derxistiye yani nabêje gelo ev zarok pirsgirêkê wî çi ye pêşiyê de gerek mamosteyên polên de êm mektebê de tekiliyê wan baş bin hevdin baş nas bikin û her tim hevdire bişêwire mesela her şewermendiyê derûnnasî bibêje ki ev zarok pirsgirêkê wî heye gero em çer bikin gerek wan weke zarokê xwe bibînin zarokê xwe bibînin malbat jî dîsa wenî zarokê xwe gerek bişopîne gelo ev pirsgirêkê zarokê min çi ye ez ganim çawa çareserkirin bikim eger ku vana tenê çareserkirin ki ev müptelabûnî yan jî tiştê din tiş nabe ev li vir pirsgirêk tuneyî hema em bibêje tiştekî mezin çêbûyî tiryakekî mezin e ev tiryakî hêdî nikanin berde hêdî mesela nikanin qutbû gerek herin hinda pîsporekî pîsporê jî jêdetir ew bişîne doktor test û tahlilê binere ew bibêje ev müptela bûye ev müptelabûn nikane berde ev malbata bibêje raporekî hazir ke bişîne amateme bişîne yeşîlayê çawa ku amatem yeşîlay yani giş pevre dişuğulun ev bibêje divir de yan ev ser nigah tedavî bi
yan jî veke ve tedavî bû işte 3 meha 4 meha yan jî salkê ve tedavî bû ev tedavî bûn şûn de evet pirsgirêkê xwe çareserkirin bike pêvaciyek wenî heye ama pêşiyê de gerek haya hevdû ji hevdû hebin yani malbat mamoste şewermendiyê derûnnasî hevdû tekiliye wan baş bikî haya wan ji hevdê hebe ana mesela mamoste dibe li vir pirsgirêkek çê bûyî malbat dibe ez nizanim çünkü malbat ne şopandî ne peyvî ne hayvan ji zarokê wan tuneyî divir de gerek tekiliye wan baş bi axaftinê wan baş bi zarokê xwe baş nas bike ki hevra hereket bikin ki sibe du sibe bira hereketek çê nebe pêşe rojê de hereketê yanlış çê nebe kesayetiyê zarok xira nebe tendurustiyê zarok xira nebe yoksa evê zirarê bidin xwe evê herin intihar bikin yan jî tiştê din zirarê bidin xwe yan jî bidin derdora xwe بله راست مثلا از خوازم سر مثلا خوجه ام دبیجن یا sürekli bu an faham kirin bide. Livedre örnek ek per xoş hey. İro daik ya jibaf ev çava hareket bikir. Em ser dibe nöro bilim alanında بله tişteki var hey. Em bevejin daik be zarokeki 4 sali 5 sali düsiyare ekede be araba ekede deherin. Qaza yekirin. لهفدو قلبانت قارشي زلامك دهندري سياري دي عربي دي او ببكا يعني او زاروكا 4 سالي 5 سالي د پاشي درونشتي د قولتغا خو درونشتي لهفدو قلباندن لاشيوي بدناوي مجيوي تشتك بيهات او قزا ورف عمكر لينري تشتك تشيد دايك çawa dibe canê dayîkê eşya tirsiya bitik jî yani ew zaroka jî tirsiya çerkir daket erebê ji her du jî daket ji erebê lê nerî way ambulansek hatî îtfaiye hatî em bivêjin dengê wan hat ew bebeka ew jî dibe vay dibêjî wî yani ev denga ji ev siyarê tê dayîka wî jêr goçi got tamam ev dayîka ewilî em ê du dayîka em ê nîşan bidin dayîka ewilî got tamam ser qapat kir go ere vay ambulans hatî pê famkirin neda işte advê dirê pir mühim e be ew zaroka famkirin neda ne go tedî ev çi bûye ew bebeka çû yani ew zaroka çû êvarî wexta dayîk û giş cîwata wan çêbû car de go yadê go filan were destê xwe kir go wî dayîka wî car de qapat kir tiştek jêr nego ser qapat kir yani wê famkirin neda êvarî wexta raketandinê jî car de ew zaroka go wî car de dayîk tiştek pê famkirin neda ew zaroka bi şev nîvê şevê saet sisiya çara ew ê şiyar bibû bigirî ji bo çi ew jêr bû çi bû tramva çima pê famkirin neda em ê dayîka duda bivêjin qeza kir dayîk daket go zarok lawkê me qîza me ezim va elcemte me xist hemêza xwe wî maçî kir go bine ev erebeyê go tedî tu carna du erebat û bin goyê hevdû dixe deng ji wan derdikeve jêr kir wek fikira wî yani çünkü gerek em dakevin mejiyê wan bi çûçikî hîna fehm nake daket mejiyê wî pê femkirin da wan bidin femkirin zarokê xwe hertim xeber bidin da femkirin hat malê car di go wî go erê car di pê femkirin da sê-4 derba êvarî raketandinê car di femkirin da ew zaroka rihetî raket ew tişt ji bîra kir çû mesele ev yani bele mînakeke gelek xweş bi mamoste mesela tran ve bisek min lê me hepkî bêhna xwe berdim me müzîkek guhdar bikin stranek kerem bikin وشیه بپیمون ریخچ تورمون اسم کوشیه بپیمون هن خیت زری چممی کن خودار دکن نخوکی سون هن خیت زری چممی کن خودار دکن نخوکی سون خیچه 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 خیچه
kuta zerimin destine Xecina sona dur bindene Şükür kuta zerimin destine Baş bala ve ava. Böyle hediye mesajın ve cidden Jimar Merise Ahmet Yakaj mera mesaj şandiye dibêje bernamata gelekî pîrozbest serkeftin ez jî gelek spas dikim ez jî gelek silavê xwe ji were dişênim ji Mêrdînê Fatma xanim mesajek şandiye dibêje qet zarokên min biya min nake yani ez bikarim bêjim psikolojiya wan xerabe ye ez kengî wan ez bibim psikolog yani wilo dibêje ku yani zarokên biya min nake ez wan bibim psikolog an jî nebim. Yani divir de Yani bir yara veya me çabidim mamosta yani gelek de var jibe mesele divir de sal mühime. sal Yani çen sali. Mesela zarok hani du saliye. Bavar dikim ku balık bu ne diye. Balık bu ne diye. Tişteki normal. Çünkü dibêje bir yara min em bir yara rast. Laş dugare derniş dugare. Mesela zarok du sali hey sendromu du sali. Gori ya hareket dike dibêje gerek de bavımı es bir yara bidim binici. Gerek es bêjim verici. Wani hareket dikin. Ama divir de tişteki wani heye. Dev bav gerek peyv gotine wan yek bi ev yek andu da eğer ku zarok zirare bide xwe yan jî civanên balık bûyî zirare bide xwe zirare bide derdorê xwe zirare bide dew bavê xwe wê çaxê ev dew bav gerek herin pîsporekî alîkarî bigirin yan psikoterapîst yan jî doktor alîkarî bigirin belkî lazim e ki hêşê wî bin hêşê wî mejiyê xerab bûyî lazim e ki ilaç bigire derman bigire yan jî eğer ku tiştekî pir nemezine hareketê normal çawayî balık bunu da her tim dibêje gotina me bi yan jî qarşî derdikeve dikevin hemberî dew bavê xwe ev tiştê normal vana derbas dibe 2 sal 3 sal pêvajiyek normal yani ev derbas dibe ama eğer ku divra de sinor çike sinor zirarê didixwe fizyolojik olarak em bibêjin kêrgirt xwedê nekir ya xwe yan jî dew bavê xwe yan jî intihar kir yani tiştekî mezin eğer ku tiştekî mezin hey izraya didi xwe derdora xwe dew bavê xwe wê çay gerek hene doktorekî pîsporekî derman binivîsînin alîkarî bigirin psikoterapiyê de alîkarî bigirin yan jî fizyolojî de alîkarî bigirin dew bav jî yani zarokyan biya wan nake yani hers dibin jî de dibêjin psikolojiya wê xerabe psikolojiya wî xerabe ye yani her divên wilo ne fikrin ne her tim mesela xetayek wenî heye tişteki yanlış dikir dibêjin ya etiketleme yani tişteki yanlış dikir şaşiye dikir dibêjin psikoloji xerab bûyî yan jî mesela bir yarê wan nayên cin dibêjin psikolojiya wan xerab bûyî tiştekî wenî tuneyî hinek hey mesela hinek malbat mamosteyî zanî aboriyan pir baş hêdî nizanî pere ji ku xerc bike dibêjin mesela zarokê me em her işte terapiyê xew bigire em her işte terapiye nizam çi bigirin viya bigirin vana zêdetir pargela kapitalizmê didin dew bava televîzyon didin dew bava medyayê civakî didin dew bava dibê gerek tu pere xerc bike psikolojiyê zarokê te xerab bûyî hema tiştekî wenî tuneyî bira qet netirsin eğer ku zirarê nadi xwe derdora xwe bira netirsin zirarê di xwe derdora xwe malbata xwe wê çaxê gerek herin pîspor rast lazim e derman lazim e ilaç belkî kesayetiyê wan xerab bûyî belkî şîzofrenî heye yani tiştê wenî dibe gerek herin doktor ama min got av bînin zarokê min hêdî ji mir av nayîne min got dersê xwe bişixulu naşixulu em herin dernê nas alî bigirin awqas neçin ser ciwanên balık bu ne yani heqo nerin ser mesela zêdetir bira sînorê we hebe pir nerin ser hema pir ew jî nê ser we sînorê we bira belî be hindik hêdî model bin ror bin mînakek bidin wan mînak bin aliyê wan de bi xweşkî bi empatiyê bi tekiliyê xweş bi axaftinê xweş ama zêdetir model bin ji wan rekî bira axaftinê wan jî gotinê wan jî xweş bi bira wenî derûniyê wan baş bi û derbas bi Mamosta dixwazim ser tiştekî din bisektim. Mesela tu behsa pere kirî ya dixwazin pere xerç bikin yani ser zarokan disekinin giring yani her car taybetî ser zarokê xwe disekinin hin dew bav. Dibêjin tiştekê wan nekême. Xwana wan ber wan e em wan dişênin mektebên herî baş kengî dixwazin em ji wan re cilan dikirin em her tiş didin wan. Lê tiştekî ji bîra dikirin newsa mamosta hezkirin nadin. Yani divê heyame de jî li gorî min hezkirin pir tiştekî giring e. İnsan ji ew cil, ji ew xwarin û vexwarin, ji ew mekteb ji yani ji her tiştî giringtir e. Rast e insan ji xwe mamosteyî zanî biyopsikososyal e. Ebûnek biyopsikososyal e. Kemasî hebe nabe. Yani te her tim te daxwaziyê aboriyê te anî cî
ama tu heskirine nede, tu tenduristiye nede, yani tu gori empatiye, gori tekiliyek baş, axaftinek baş, tu zarokra hareket neke, tişte baş yer nebe ve çağa evbeye kemasiye mezin be. Çağa ku zarok, yani civanın balık buy mezin bibin, yan bıca uca, yani em bibece dergiskiye evan çebe ve çağı eve tekiliye evan jı xarabı. Heskirin emser qiza bibece. Çağı ku dev bavre, bi taybeti bavre heskirin ne diye? Aboriyet baş mezin bu rasti sibe sibe daxwaziye wî çêne be belki aboriye baş be belki kemasiye wî çêne be tamam heskirinek mezin te bivîne tamam ama heskirinek Ew kes tiştek te wêne şuna bavê xwe Belê. nasa. ha rastî min dikira viya bigota dehrin mesela ciwanek dibînî dibêje ez vî ciwanî pir hez dikim ew ciwanî işte wek bavê min e wek birayê min in ez pir hez dikim em ê malbatek çê bike em ê bize wî jî dibêje ama eger ku ew ciwan ne baş be ev çabı, jiyana ve tevlihev bikeve, ev ne baş be, ev fizyolojik, aliyen psikolojik, aliye deruniye de, aliyen tekiliye de ev işkence büyüne. Her tim rojevi ev işkence remezin be. Ev zarok yaxuji, ev zarok yaxuji her tim be pevçuna mezin bike, be şer mezin bike, be deruniyek ne baş mezin bike. Jber ve aliye de dev bav gerek heskirinek baş, ideal o bisinora bedin zarok yaxu. Eğer ku nedin zarokê xwe çawa ku pêşe rojê de zarokê wan mezin bi tekiliye wanê jî ne baş bi belkî we got aboriye baş bi ama jiyan tev de ne aboriye yani mere dixwaze cana hinek mere hez bike mere dixwaze hevaltiye mere baş bi mere dixwaze biyopsikososyal daxwaziye mere bînin ji ber vê aliyê de jî hezkirin jî pir tiştekî giring e tenduristî jî pir tiştekî giring e danûstanî jî pir tiştekî giring e aliyê aboriyê de wana her tim hevdu tamam dike. Em bibêje aborî jî dema ku neda zaroka zarokê ve çağı çavnebar be. Ne were? Çikus be mesela. İdeal ideal hindik bide zarokê xwe hezkirinê jî bide aboriyê jî bide gorî imkanê. Sinora xwe jî belî bike. Hûn çi difikirin zam le dê bav jî aneka dibêjin wextê me tune ye. Ya bi rastî ew ji strês bide dikevin heta tên malê dibe êv var. De xwarin çetke bavjî tê malê yan dibêjin derûnasiya zarokan de ji ev tişûlê hûn bêtir zanin mamoste dibêjin asl ne ku hûn zarokê xwe re 4-5 saat alaqedar bibin ya hûn 10 deqe jî alaqedar bibin kaliteli dibêjin kaliteli zaman yani wextekê wilo xweş derbas bikin yani çima ew tiş dew bavan re awqa zor tê yani asl tiş ne ku xwarnawê bidî lê binêrî cilê bergên xweşik جواره بکری اصل امنه yani tişte asıl emne eve ne mamoste mesela wago ki dibêje ew temaşema nemey li Mêrdîn em bibêjin hat cem wejdîn xwece go ev zaroka psikiyatrîk olarak sıkıntıya wî heye gorî wî dayîk çer dike dayîk û bav gorî mejiyê xwe de çi rol çêkiriye zarokê xwe dixe wî qaliba ne zarok gorî qalbê mejiyê meyî her zarokek gorî wextê wî qalibî wî heye o şiklî wî heye tu çi dibêje tu dibêje dayîka min bavê min çi kir li min gorûnê gorane be dundrê civatê nepeyve te fikra wî qîmet nedayê te nehiş bipeyve te nehiş xwe fehm bide li ciwatê te ew çîka wî kuşt di wexta te kuşt çi pê dibe îje nema gudariya te dike çûnkî te qîmet nedayê li cem te wexta xwe qîmetdar his nekir wê çaxê ji dem te ew ê bireve dayîk hat go ez zarokê xwe problem dimînim ama gorî wê problem e gelek mesela tên cem me ev ser vî meselê tê cem me dibêje ez dibêjim ev zarokê me problem e halbikî mesela vay hat go problem dî dayîk hat cem xwece jî şan cem me go ez tiştekî nabînim hela her cem bila xwece hela her cem bila xwece hebkî perê xwe bit bila xwece hat cem me divê dirê du tişt heye nerîna sinir bilîmi de nerîna vî tişta heye mejiyê me du alî mejiyek alî em dibêjin aliyê çepê mantıksal zekayî yani em jê dibe hayt hut yani bibirû bişkînû o bisinir û yani qural û nîzama wî heye matematiksel zekayî tu wî kesa tu çîçekekê bide kefa wî çîçekê nayê ya jî kesê aliyê rast tê binere ew duygusal e kefa wî tiştê nerm tê tu ji wîya re hayt hûtê bike tê wî wenda bike
ev هر du tişta بمعنى بنفسه bi mana bi belê tu zarokê xwe çawa fehm bike aliyê çepê aliyê rastê wexta gihat xwe avêt hemêza te ji te hez kir zêde te maçî kir ne were zarokekî te li te werê dike dixwazi daîm dest te bide yanî laşê te bide dixwazi nêzîkî te bi tu her mutfaxê tu tiştekî bike dixwazi bi te alîkariyê bike tu paqijiyê bike dixwazi bi te alîkariyê bike daîm dixwazi tu her rûnê lo ne karê te yî ne îşê te yî tu her rûnê ليش برنقي هذه جبرنا جيمه نا وي تاخ ناف او تشتا او كي او اي اليه راستي تي تشوا اي باليه مجيه اليه راستي تي كافيتي كلي جبوتا فهم بك تي بفيج لاو كيما تو تشخواسي خوشك تو تشخواسي جوان وجهته تشخواسي خوش ياو افكاري تكر تشخواس خوشك تشك ولو كبرا نخوشك برا خرابه بيجي ياو تشخواسي جوان وخوشك تشكر يعني پر كيف هات از خوازم جارك دنيجي تفي تشتا جمر چيبك پر كيف هات يا جي خوارنك هات متفاقي تا خوارنك بي چيكرندا خوارنا وي نخوش هات جماعت يجي بيجي اولاو كيم جوان تشتانا حزدك بي يا واي دستت ساغ بتقلك يخوشك چيكر فيا كي فيا اي علي راستي غاوات تو نباش بير باخو تو نكو مجيوي راستي تي ويا وندا بكن نما تجاري قداريات خد بيجن زاروكان رجوارانه بزمانه تو خبر ندن بيجي سندل يعني بوي زماني خبر ندن بأم يعني وقت مثلا تدقه هريج بيجي وقت تولد كي از دقه هرم وقت تولد كي كيفام نايب نه اشتيره بهرجرام بخوشكي بانا خبر بدن مجيه چپي چاوي او زاروكا دستنادج ماچي كرني حسناك نوري زاروكي ما يوري هي ماچي كرني حسناك يعني اوداوي gerek nizami be تجاری ناهی تو قارش بده دبی تو دسته خو نده مثل اف تشتا خستی و دولابا از وگرم سبی از گرک وی تشتا لوی دری ببینم ویا نه پسیکیاتریک ویا نه پروبلم ویا فرقیتا نابینا مجی راستی و چپی ادایک جوی تشتا نزانه دایکاوی اف تشتا بوی فهم کرن ندایی yani معلومه قال لك دایکی ما علم ندیتی اف نورماله حتى بيجي علم ديتي پر باش نا قال لك جاري علم ديتي ما سيما مستعيد ندوي حيامده لسر ميديا جواكي لسر انترنت دو بابجي كان هر تشتهين ببن كان قش بيني طبيعي يعني تشاوا دبي غيرك في تشتا فهم بك غيرك تك عقليوي مجيوي افلان كسا شد خواز جمه او فهم كرن دفي دريت هولي يعني وقتا قلت وي فهم نكر يعني ما قويا اف تشتا خواست توي تشتا تجدستي وي قرت یا دبی چما تجدستی میگرد مثلا بچو چکنه ولی 4 سالی چو راهش قماندای تجدستی میگرد تو پیر غیدی جارک دنی جوار کرد جارک دنی لوا کرد دو سه چار چربو تدی ام دبی کرمانجی گر لگرد yani اوی الا هین اوی شجره ور قماندا جوار قماندا گر oyun او جبوی oyun اما بفهم كريم بده بنا بأف قمانداي بكف خواري او بشكي او زراري بفينه كرك ام يك دني بكرن ويا جبو تلفزيون بنا ربيلكي بفهم كريم بده شكل ونوعي وشي ازل فيدري تشكي بر خوشك بفجم ايرو صلاح الدين ايوبي دركه ور اف ترينه ما هزل ترينه ما بفينه او جي ور هرس بفنه ور جي بترسه او شون دور اف قالو تشي ويا نوري جبوچه جبوگ او ترينا ناس ناك ايرو زاروك كي 4 سالي 5 سالي 7 سالي 8 سالي جوي ترينا دوي چاغي دوي بترسه ناترسه جبوچ ناترسه بيتر بالاواندك بيتر ناس دك جبرگ ناس دك بنر صلاح الدين ابي قومتانك نوري قومتانك قال لك مزن يعني تدي ام دبيجن يا سروك ام سروك تياوي چي ترساوي تون دليويد اما بنر جترينا كي ترسيا جبوق الناس ناقد او ترساتي ميدان بيوتا بالشكر دبل ماموستا تشتكي وني بيجم ام دبيجن شما او شمايا ترين سري زاروكتا مزجي زاروكتا دما كوتشينا بوي او ترين ناس ناك جبر في علي ده تبع حساب راكر مثلا دبستانا مادر ده هيما دبستانا مادر ده زاروك هين ترين ناس ناك ده سوموت علي سوموت ده ناين بارچاوي خو مجي ده تنيه دما کوچو درباسی مکتب بو و چاغی زانو ترین چی اف چی مثلا تو و اوی ام بجی دو کاغت هی دو کاغتا تو یک پرچه دکه تو یک جی مزن ده یا جی پره مثلا تو سه حب 10 میلیون ده پیشیه یک جی 100 میلیون دای تو بجی کی جان زیده ده بجی
ew 3 milyon hin zêdeyî Bele. çima ew şema dimejiyê de hin Dibêjin ya di pere sê pere. Gorî hesab dikin. derbasî mektebê bû mekteb şûnde wê çaxî şema tînin mejiyê xwe mejiyê tam wê çaxî mezin dibe tam tî cînî hêşeyî tam pêş vediçi balayî pêş vediçi wê çaxî nas dike dema ku nas kir jî ew şema tînî cî wek Selahattin Eyyûbî eger ku trên nedî nizane şemaya trên çawa ye Çavaya. ji ber vê aliyê de malbat kan tiştekî wenî bike şemaya xwe şemaya zarok newekev yani êwan û ê zarok newekev gerek viya zane gorî wan gorî yaşê wan biaxive gorî yaşê wan gerek tişta bibêje ki zarok bielime Dürüst, rast. Ji xwe di heyama balıkbûnê de zarok çika xwe nas bikin, çika xwe kifş bikin mamoste dixwazin şexsiyeta xwe jî bidin qebûlkirin ne wisa. rast Şexsiyet di vê heyamê de mezin dibe, di vê heyamê de çê dibe. Zarokê ku çiqas şexsiyetê xwe qebûl bikin, çiqas zû xwe nas bikin, bêtir jiyana wan jî jiyana wan pêşeroj wan jî baştir dibe ne wisa mamoste. rast ez kîme insanê derdora min çawa dibîne Bele. eger ku ferqa wê hindik be ez mesela insan ki başım derdora min jî min baş dibîne wê çaxî kesayetiyek baş ez pêş ve diçim kesatiye min baş e ama ez dibêjim ki ez pir insan ki başım derdora min dibêjî ev insan ne insan ki başı arê de ferq mezin e dema ku nasnameya me pirsgirêk derket wê çaxê ez zanim ki pêşveçûna min ne tiştekî baş e yani arê de ferq gerek tune bi ferq çawa hindik bi wê çaxê em zanin ki ev kesayetî baş derbas dibe ev pêşveçûnek baş yani yani mesela ev e Mamoste di vê heyamê de aneka encamên ezmûnan jî hêdî hêdî wê diyar bibe. Dixwazim ser tiştekî biseklim di ewka me de di çanda me de ev tişt gelek heye bi rastî ser qiyas dixwazim biseklim. Piranî jî zarokên ku di balıkbûnê de dê û baveyan wan pir qiyas dikin. Mesela filan zarokê nizam filan kes di ev puan standîye te çima puana te kêm e. Ew yani ji hev cuda ne yani ser vê mesela çi di fikrî mamoste tam ji oxtê ezmûna ye oxtê puana ye falan kesê me tu carî xelas nabe ev zarokê falan kes kî ez jî nizanim mamoste belki dizanin nas dike ev tu zarokê cîrana zarokê xizmên me xelas nabe ama Xaltîk ab. xaltîkê ap cîran e gedê cîran e dibêje falan kes wenî kir ta ez nizam me falan kes çi ama emkan tiştekî wenî bêje dema dê û bav wenî bike eger ku hundirê zarok te heyê qabiliyeta zarok heyê mesela spor qabiliyeta zarok heyê müzik qabiliyeta zarok heyê konservatuar qabiliyeta zarok heyê matematik dema ku dê û bav wenî hereket bike qiyas bike bîne hemberî hevdû zarokê cîran yan jî zarokê din wê çaxê eger ku hundirê min heyê ez nota hem qabiliyeta min ser notayê ser müzikê wê çaxê ez müzisyenek baş nabim ez xebatkarek baş nabim çima dê û bavê me baweriya me qut kiriye ji ber vê aliyê de ez nikanim serkeftin be yani gerek viya dikkat bikin zarokê xwe qebûl bikin her zarok jiyanek ayrı ye her zarok dünyak ayrı veya biraz zanibin her zarok kesayetiyê wan û qabiliyetê wan jî newek hebe yani zarokek heyê matematikê çê dike zarokek heyê müzikê çê dike zarokek heyê em kanim bibe jimnastikê çê dike her zarok ayrı ayrı yani em karim bêjin ew dê û bavên ku qiyasê dikin zarokê xwe nas nakin yani zarokê xwe nas nakin Bi zorê dibêje xud kir estağfurullah bi zorê terî dibêje doktorî dibe illa hin tê biv doktor nahêle tu tiştekî dinê bixwaze ew dixwaze dibe biv bilgisayar mühendisi mesela derê doktoriyê çawa dibe di dilî wî dimîne piştî ew doktoriyê tamam dike jî zîvere derê bilgisayartî dîsa çi zanîngeh der doktoriyê berdide jê hes nake pere piştekî wextekî pêve xweca çêtir zane nema ew lezzet û xweşiyiyê dide eger kara xwe hez bikin ew sama belê kar gerek be hes yani we îro ana em dibêjin ya mamoste çer dike dibe ez maaşê xwe distînim tamam ne hewcî halbikî ji karê xwe hes bike ew zaroka ji dunyayê re bike qazancek mezin belê yani tavsiye we çi ne mamoste aneka yani dê û bav jî me temaşe dikin li ser qiyas bêtir dixwazim bisekin yani bera qet zarokê xwe zarokê din re qiyas nekir her zarok ji hevdû cuda ye her insan ji hevdû cuda ye ez kanim pêşniyarek wenî bidim pêşiyê zarokê xwe nas bike ayekî andu da bi mamoste re bira biaxive mamosteyê mekteb re û mamosteyê derûnî nas re bira biaxive gelo ev zarokê me qabiliyetê wî ser çi heye gorî wiya mesela kanim bişînin kursê taybetî
kursên şaredariyê, kanin bişînin mesela müzik, kanin bişînin konservatwar, kanin bişînin jimnastik, kanin bişînin sporê, kanin bişînin futbolê. Her tim bira veya bîne berçavê xwe ji bîr nekin. Her zarok dünyayeke, jiyaneke bira gorî wî ya bişîne kursa, gorî wî ya bira zarokê wan serkeftin bi. Eger ku wanî hereket nekin, zarok hey mesela dike bi müzisyenek baş, bela dê bav baweriya wan qut kirî nabe müzisyenê baş. û jiyan her tim ne serkeftina matematikê, serkeftina dersê Tirkiyeyê, ziyan her tim global û tevlihev e û her insan kabiliyetê wan ayrî. Eger ku ser kabiliyetekî zanîngehek baş zarok bixwîne, wê çaxa ew îşê xwe jî xebatê xwe jî hez bike. Eger ku xebatê xwe hez bike, ew ê aboriyek baş qezanc bike, ew ê jiyana xwe de tam bigire. Aliyê din de jî ew ê her tim bextewar dibêje bi. zarok pêşerojan me ye. Divertim em bala xwe bidin. Ama ev jî heye. Yani hocam lazım mı illa ki giş her zanîngehê üniversiteye Ne xezan? lazım mı? Ne lazım? Şartı. İro tu lê dinere ostayek derdikeve. Yani ku herim baş ama mastem tam Herim baş bejin. Na her başı anna ev fikra heydi milletê me giştî. Dibe illa him bira her üniversite em nabêjin bira terka üniversite bike. Ne mesele ne wê bira veya galet fehm nebe. İro ostayekî li fabrîqê yani em bibêjin suyarê erebê tamîr dike. 20 hep mezune üniversite cem xwe dişuxulîne. Were yine were. Demek ki kijan kıymetli. Yani hin şu an jî dixwazim ticaretê bikim. Yani teknik, ticari binêre ev pir kıymetli. Wexta ku üniversite nexwend dilî wî tu neyî. Ne zorê bidê, bira bi zorê tu üniversite bixwînî, tedî heşa huzur dibe ma tu kerê bi zorê biv ser avê. Tiştek jê bibe yani heşayê temaşevan. Ne li ser wan mesele ama hindê bav awqas mezin dikin bêjin ez heqê xwe te helal nakim gerek herî vê zanîngehê û vê beşê. Na ev yanlış e. Ji bo çi? Ji bo mesela îro belkî dilî wî dixwaze tiştekî teknîk bike. Ne were? Belkî dixwaze înşaatekê ava bike, belkî dixwaze suyarekê tamîr bike, belkî dixwaze li ser înternetê tiştekî bifroşe. Yani xwe bi çi jiyana xwe bi hezkirin dewam bike ew tişta jêr lazim. Ne mühendisî û ne doktorî û ne tiştekî dine. Wek ana min got tu lê dinerit filan kes ticaretekê dike derê nexweşxanê vedike. Nexweşxanê perî wî heyî, nexweşxanê vedike sî heb doktora li cem xwe dişuxulîne. Kîjan bi qîmetin veya bi fikra wî û o çîka wî û dayîk û bav bira li cem hevdû fikra wî fehmkirin bidin. Belki zimanê İngilîzî dixwaze, belki Almanî dixwaze, belki Fransızî dixwaze. Ama mesela 18 salî ne yani awqas jî yani tamam erê di heyamê balık bûnê de ne jî lê ne zarokin. Yani zarokê anika bi rastî em behsa wan dikin lê li gorî min bêtir bala wan ser tiştaye. Zanî çi dixwaze? Bêtir zanin çi dixwazin bêtir zû xwe kêfş dikin yani berê mesela ev zê kuşağı dibêjin ya. Piştî müzîkek em dixwazim piçkî ev ser zê kuşağı jî biseknim. Kerem bikin em müzîkek guhdar bikin û em ê paşê berdevam bikin. خورابون گل فراشکتی اشی خورابون گل فراشکتی فرگلک شابون گل بدلدتی گل بدلدتی فرگلک شابون گل بدلدتی گل بدلدتی
saat xoş malava. Belê em berdewam dikim. Vecdî xwe ji were pirsek hatiye dibêje ji Antabê mesaj avêtiye. Dibêje ez bi karê min pir zor tê. Ez însana hez nakim, ez her tim digirîm, dikim xwarinê bixwim. Her tim milê min têşe. Dibê sedema wê çi ye? Dibê her tim ez difikirim. Ya dibê sedema wê çi ye? Yani sedema wê Gelek tişkotine yani sedema zêdetir hem biyolojik kanıbı bi milê min jî têşe. hem jî aliyê derûniyê kanıbı. Ji ber vê aliyê de pêşiye bira her doktorekî bira test û tahlîlê xwe çêke. Mesela belki B12 kême. Ji ber vê B12 belki xewawê nayê. Omega bira binere, B12 binere, kalsiyum binere, demir binere. Va testa ew ji xwe lê binere ji bo çi xewawî nayê, laşê ji bo çi giran e, ji bo çi nikane bişuxile veya ew derxortê. Eger ku aliyê biyolojiyê de pirsgirêk tune ye wê çaxê zane ki ev sedema wê aliyê derûniyê ye. Bira her pîsporekî pîspor jî ez bawerim ew pêşiyê wî anamnez bide. Yani formekî bide gorî wê formê kînga tu xewatê kînga tê, tu kînga nan dixwe, av vedixwe, tu çend saet dişuxile rojê, ev saetane aliyê laş te, aliyê derûniyê de tesîr dike yan jî nake, ew ê derkeve ortê. Ez bawerim pêşiyê de bira her doktorê anduda jî eger ku doktor de pirsgirêk derneket mesela cana fizyolojî dibe yani belî nabe. Wê çaxê bira her pîsporê derûnî nas derûnnasê jêr rêberiyek baş bide, rêberiyek baş bide. Wê çaxê belkî lazimekî derdora xwe biguherîne. Lazimekî xebatê xwe biguherîne. Lazimekî mesela mala xwe biguherîne. Yani ev her tişt dibe. Ez nizanim mesela fayda wê zare wê ew çi bi vê pevajiyê de doktor û derûnînas ew pevre bişuxile ew hîn baş mesela pirsgirêk çareserkirin bike. Belkî lazim e terapî, belkî jî ne lazim jî. Evet be mamostem. Belê berê ku müzîkên behsa tiştekî kirin mamoste ez dixwazim ser zê kuşağı bisekdim. Yani em dibêjin ev zê kuşağı çi mawlo ne, çi mawlo dikin, çi mawlo xeber din. Yani heyam ne weke berê ye. Lê gorî min rastiye hûn çi difikirin nizanim. Zarokê aneka, zarokê zê kuşağı jê dibêjin bi rastî bêhtir xwefam kirine. Em serspêdem dibêjin ya medyaya civakî gelek tesîr li ser zarokan dike. Cana jî baş tesîr li ser zarokan dike. Bera ku zarok her tiştî dibene. Her tiştî dibihîse, her tiştî video dinere, fotoğrafan dinere. Nav havalan da her dura xeber din, li ser mesela xeber din. Yani hûn çi difikirin gorî min bêhtir hayewan ji tişta hene nevsa. Divê dirê tiştekî were heyî. Profesorek hebû digo vay ciwan tên yani kuşaxek tê. Digo ciwan bive ji biran nê. Digo bira ciwan bive ji biran nê. Nebûna wan çi ye? Kuşaq destê me de ye. Belê. Çiqas îro ez serokekim misal. Ez çiqasî ji wan xizmetê dikim, ji wan ciwananar. Ya jî partiyek çiqasî kane ji ciwan re xizmet bike. Dewlet kane çiqasî ji ciwan re xizmet bike. Îro alana ciwana tuneyî. Wek îro tiştekî bixwaze her lê bişuxile beelime tuneyî ke masiya me pir ji wî hawî. Veya dev dikeve ser belediya, dikeve ser gişi yani yerel yönetim em dibêjin giş divê tekiliya diheyî. Peki em dihundurê çekirdeka xwe de yani nav dendikê xwe de em kane çi bikin ev tişta heyî. Îro telefon em radihêlêne çer dibe sosyal medya tiştekî fikrat de hebe tu hemen pêlê dike di wê saniya de tu digêjî. Ne were? Ev kuşağa me tê jî dixwaze tiştê bigêje bi vê sureta bigêje. çer dike vê ekrana xwe li heyata xwe jî tasarlamış. Heyama teknolojiye mamasa. İlişkiya xwe jî tasarlamış. Yani dibêje ez filan kes hezkirina min jê heyî li filan derê dixwaze di deqakê de bigêje wê derê. Tişekî were ne mimkün. Xwarina xwe we goya dixwaze di hundirê 4-5 deqat bixwe. Çünkü me jî wek telefonê artık zû dişuxile. Yani ew tiştek zû digêje di heyata xwe jî de wî tişta tatbîq dike. Dixwaze wî tişta jî bigêje. Çawa dibe algoritma tu lê binere ya ji jor di jêre ya ji jêr di jor. Çer dike di mejiyê te de ev hereketa dopamînê salgılatmış dike di mejî de. Çer dibe tu bêtir tu xwe li wira digire.
تو خجوران نماکانه وگرین وقت مجیت یکی کسی گجدغاری بخو یک کسی چکلاتا بخو یک کسی شیرانی بخو مجیوی اولوی سر و درید سکنین و گاوا تشتکی خوارون و خوارن جتینی پیشیاته جبوگ تجوران نما درکف تشتک خوشتین جبوگ مجیت وای یا خوارن یاته یا تشتکی نخوشته مقابلیته چرده به تو لید نره دوی درید هاز دویگوسو دردکه میدانه تو خوازه جوران نما درکف چما انسان کان رونه 4 ساعتا 5 ساعتا 6 ساعتا لسر تلفونه سر bilgisayarı hatta یک رانه کتی نیوه شوی حتی روجادنه وفات کری بله oyun listeyi daim hocamıcı belki pezanı بله sebep çi sebep وقت خوارنه که بخو وقت خوارنه که بخو لذت ده مجیته zaten sistem jid خوازه افتشتا چه ببه yani kanı dvedre z kuşağı jiboçe em dibêjin Z kuşağı. Tabira Z kuşağı ne aslında pır dürüstü? Yani civanê me yî sonuç itibariyle ama ev tişta heyî. Me jda yani wan pır raxne dikim mamosta canım yoksa yani ötekileştirme çeviri. Evet evce tiştekine baş yani belki nihame temaşa dikin yani ev program jiş bo wan bebe minakeke mezin yani ev Z kuşağı çima ulun ev Z kuşağı ev civanên anaka. Suce me yî. Yani suce me yani. Suce belki ne ula jî hingam dibêjin ev jî dibêjin ya acaba me bera pirsgirêkek heye yani. Ya ew hevdû fehm wan bela tiştê ez dixwazim û ew dixwazin ne wek hevdûyî. Ez ê saygı بدێمە yani ez ê hürmet bikim tiştê ew dixwazim. Ez ê hürmetkar bim. Biraqe ez ê bi zarok bim. Ez ê bi mezin bim. Bira dê bav û ciwan û meellim û doktor û mamoste giş ev. Tu biner tu derecem doktorekî wexta bi ter dikeve orê xweşayî pir kêfate tê ewilî çi dibe alana xwecayê min gerek wan lezzet kirin bide ne orê psikolojik olarak wan fehmkirin bide. Doktorekî tu fehm nake tu dibe sed ilacî jî bide de kêfateş doktor nehatî. Zaten tiştek bi te nayê tu serrast nabe. Ama yek tê tu rûdinê tu pêr dipeyivî xweşik tu xwe pê fehmkirin dide. Belê xweşik tu pê fehmkirin yani tu dikeve seviya mejî wî. Tu daket seviya mejî wî ew problema ji holê radibe. Toplum ji bo vî hewê ew mezin dibe bira ew çûkaniya gudariya me bike. Çûk jî dibe bira mezin gudariya me bike. Ortak nokta tune. Hêdî hinga jî ji dê û bavê xwe dûr dikevin nefsa mamosta bêtir dikevin xwe girê dî hevalê xwe dikin bêtir diçin ba hevalê xwe ê ku hevalê wan jî tiştên nebaş dikin hevdûre tiştên nebaş hîn dibin yani dixwazim gotum benim ser vê mesajî mamoste me got ya dê û bav gerek pir serê zarokên xwe bin lê oxtê zarokê xwe re alaqedar nebin zarok jî diçin ba hevalê xwe lê aneka jî nav hevalan de tiştek derketiye jê dibêjin zordestiya hevsalan yani akran zorbalığı ez bêjim ê ku ji bo temaşevanên me jî baştır fêm bikin yani ev de temenê biçûk de dest pê dike yani ez bawer dikim ne tenê balıqbûnê piştî balıqbûnê jî dewam dike newsa mamoste ev jî piskêkekerê mezin e yani zordayiya hevalan heyî berê û vana xwe çeşît sîberê heye ên aboriyê heye ên mesela mobbing heye yani hew ne em bêjin ser balıqbûnê yan jî ser zarokatiyê çünkü mesela insanê mezin heyî dişuxulu mobbing dibîne. Bele. Mobbing dibine rexneye nebaş dikin, peyvê nebaş dikin, fesadiye dikin. Yani ev çi dibe tesîrî derûniyê dike, tesîrî kesayetiyê dike. Dibêje gelo ez çawa îstifa bikim, çawa derkevim. Ji xwe hevalê jî ew jî wiya dixwazin. Îca aliyê ciwanê de em bêjin, aliyê zarok de mesela zarok de herin hinek qelawin, hinek zeyfin dibêje tu qelaw nav lê dixin. Henekê xwe pê dikin. Bana ser kesayetiyê wan û ser derûniyê wan û ser cana tenduristiyê wan jî nebaş dibe. Yani mesela derin nan naxwe nêxweş dikeve nêxweşxanê derman digire seroma li xwe dike yani tiştê wanî dibe. Îca em ser civana bibêje ser civan jî em bibêjî îro fotoğrafek wêneyek parvekir bin wêneyê şîrov dikin. Dibêjin ew dibe xweş ew dibe nexweş ew dibe pozî te mezin ew dibe ser çavê te nebaş ew dibe porê te çima wanî ye. Îca çi dibe dîtin û gotin nabiyek yani nêrîn û dîtin nabiyek wê çaxê derûniyê wan xera dibe lazimek here psikoterapiyê lazimek here derman bigire çima derin ji xwe gorî wiya estetik dibin ciwanê 15 salî ya 15-16 salî derin mesela bela şîrova bela zordayiyê derin mesela dibêjin ez estetik bibim îca divir veya temel de mekteb û derdorê de tê gerek mekteb de mamoste
pervedeya viya baş bide. Gerek bi evlekariye bi hevre bişoğun. Gerek bi mesela bi çi kere bi pervedahiyere baş bişoğun, bi hevre bişoğun. Mesela gerek serokomar mesela bir yerek bide serviyare. Pervedahiya viya mesela gerek bidin. Lazım e ki wezaretiye tenduristiye jî gerek teke bi devreye. Hevre bişoğun qut nebin ki ev zordayî bire çareserkirin bikin. Yoksa tenê mektebê de dî de tişna bi bibêjin wenî nabe. Pevre bişoğun ki çareserkirin jî bire pevre bi. Ya çawa mezin bûn mobbing heye, çawa mezin bûn zordayî ê mezina heye, çawa mezin bûn ê aboriye heye, ê malbatê heye. Her tim her deyê de heye ama temelê viya perwerdehiyek baş bi semîner bi grup yani kom yan jî bi bireysel yani tenê bûn bişoğun yan jî bi psikoterapi bibînin vana karin wenî çareserkirin bikin ama bi polîtikek baş bi polîtikek baş bi pêwajiyek baş gerek berdewam bikin. Yani anka demolatê me de ev tiş siber zorbalık yani zordariya siber dibêjin ya mamoste. Sedema ve çi pranî jî ciwan li ser medyayê civakî hevdû rexne dikin. Yani nikar noktaya hevdû dibênin belki ew tiş nikarin bêjin. Lê tetkevin ser medyayê civakî ev tiş dikin. Sedema ve çi ev jî tiştekî psikolojik newsa yani. Berê bawerî tu neyê. Yani bawerî İnsana baweriya xwe bi xwe nayne. Mesela wecî hevdû dinere ez nizam te rexne bikim, ez nikam te rexne bikim. Tu baweriyan bimituneyî. Baweriyan bimituneyî. Ama ser internetê de tu min nabîne. Tu adresa min nizan, tu nasnamaya min nizanî. Ez dibû de dinivîsim. De pantolê te xweş nebûyî, solê te xweş nebûyî, nizam werî bûyî, yan jî carna hevdire xeber didin. Xeberê ne baş didin mesela. Yok dem doz ran bakın yani dibên yani sedemê viya ê qarşî te te nabîne, tu nizanî li ku yê û baweriya te tu baweriya xwe bi xwe binayne ji belav viya jî tu darî çi dike derûniyê xwe li wir rehet dike. Kesayetiye xwe li wir rehet dike ser hevalê xwe ne te nabînî rehet dike. Fesadiye xwe li wir Fesadiye xwe li wir dike. Zêdetir mesela WhatsApp komelê WhatsApp çê mesela komê WhatsApp çê dibin. Dû de dinivîsin wenî bûyî ya bûyî nizam çi bûyî hevdû nasî nakin ji xwe rehet dinivîsin. Bele rast e. Yani dîsa em gotin tênin ser baweriyê newsa mamoste bawerî jî ji kî derê dest pêdike bi dêw bavan dest pêdike. Em ses pê de xeber din yani dojî mijara me ser xwendinê bû me dîsa gotinanî ser dêw bavan yani malbat ew qas girîng e di jiyana me de di hayata me de ew qas tişt ciyekî mezin digire bawerî jî bi zarokatî dest pê dike. Ama zaten ne var em daim ez ê bibim dengê dayîk û bav dayîk û bavê jî bim ez çi dikim durust nabe. Aslında vira hem dayîk û bav û o sosyal çevre em dibêjin ya cîran jî, xatik jî, xal jî, metik jî. Îro tê bivêjî ki ew ciwana ne paqij yani derdora xwe paqij nakire. Ez ê şikayet bikim ne were. Gelo ez wexta dirê dimeşim. Ez gemarekê qirêjekê li erdê dibînim. Ez radihêlê me ez davêjim nav gemarê çöpê. Na ez nakim. Wexta min nekir zê qoşaxî jî nakim. Wexta min nekir ciwanê ji paşiya min tê jî nakim. Em çima toplumê Avrupayî em dibêjin tedî têkiliya wan û sosyala wan û çevreya wan û paqijiya wan gelek. Aslında em jî kanin bikin ama egoya me heyî. Aşağılık kompleksa me heyî. Yani em xwe ji wan üstüntür mezintir dibin. Ew dest pê dike mamoste ew jî di balıkbûnê de dest pê dike. Ji balıkbûnê jî dest pê dike gelek car ji çûkanî jî dest pê dike. Wegana xwecayê me got tu wexta zarokatiyê tu çi xwest tu bidê didê min dibêjin çi dibû gewî bûyî. Gewîbûn wexta ku tu çi bixwazî tu bidê mesela îro tu diherî tiştekî îmkana wî tune zarokekî 5 milyonî tê bidê ji bo her alişverişê bike tu dibê lawkê maşter du süt aşter pênc süt. Çawa dibe zanî ew ê qaynaxa wê ku derê ew ê were xwe îja mezin dibîn. Ya jî tiştek dikire dibe biner ha vay te ji ê cîranê te mestir û çêtir û zanetir ji ê lawkê apê te xweştir ev tiştê mişterkirî li wê dirê tu qodlamış dike me jî wî çûkanî yani ew çûkaniya de çê dibe. Lê mesela mamoste te gotiya her tiştî biyawan dikin her tiştî serbest dikin. Di balıkbûnê de hin dê bav hene her tiş qedexe dikin her tiş hin dê bav jî hene her tiş serbest dikin. Ew çawa tesîl zarokan dike? Gerek vasat mı? Yani çi bi? Gerek orta derece bi. Gorî ihtiyacî wî bide, gorî imkanê xwe bide, imkanê xwe bûyî naskirin bide. Ya îro zarokek tê dibe ez filan bilgisayarê dixwazim. Ew bilgisayara ne karê te tu bistîne çünkü pir buhayî. Ne were? Telefona em bivêjin filan marxê dixwaze.
te her çar Yani asıl mesela ne ku merhaba dikara bıkıra belki peremin hey az kam zarki xora bıkırım. Le piştik az ev bilgisayar bıkırım ev kompüter bıkırım. Zarok çi bir fikre. Yani esbet işte ki bu hatıcımın bu xaze. ha ew tişta tê meydanê yek jê adinê jî wexta gibar li ser üstiye mere tune bi mere gelişmiş nabe. Yani mesela istakoz meselesi hey ya hocam belki tu pê zanibî. Yani istakoz çi ye ew dundurê qalikekî eşk deyî. Bele. Qalikekî pir eşk e. Istakoz nerm e. Yani goştekî nerm e. Istakoz şer dike dibinê behrê de dere qalkê xwe dişkenîne ji bo çi? Ji bo artık eşkanî yani hestî ew hestiya dixwaze fire bibe. Goştî me jin dibe wek me jî bifikire. Dundurê ew qalka de me jî fire dibe. Dixwaze fire bibe. Ama wexta qalkê xwe neşkenîne fire nabine were. Navê qalbî de. Navê qalbî dimîne. Milletê me jî were, insanê me jî were. Di qalibekî de li aliyekî tenê dinere. Ne ya mesela dibêjî ki alimê mezin dibêjî ki filan kes eger di sê roja de kitabekê nexwîne, Qur'anekê nexwîne, ilmekî nexwîne, tiştekî nexwîne, qalbî wî me jî wî qapat dibe. Ev ne sadece li ser fiziksel û psikolojik gişî, maneviyata insana jî etkilemiştik. İro maneviyata insana tune be, ahlak tune be, yani huyu karaktera wan tune be, ev problema mezin gelekî teser. İja çawa dibe, tu dibe zarokê me bira biv mühendis, mühendisekî derê ji qûmê didize. Derdikeve meydanê. Doktorekî sirf ji bo pera qezenc bike nexweşê xwe dinere. Ne ji bo çareseriya nexweşiya wî bîne serî. Çawa dibe sûcê toplumê dê û bav û gişî ne sadece sûcê em nikanin têxin sûcê hineka tenê. Divê dirê de gerek dengak xweşik bîn meydanê. Yani gerek dengayek xweşik ne pêr bixeyde û ne jî lêxe. Ya jî ne em giş çûçikin belkî me gişa dê xwe bavê xwe me elmê xwe me lêxistin xwarî ama me em qarşî wan em bû travmatîze ez dibêm em nebû travmatîze ji bo çi çünkü uslûbek û durust tu yek xweşik rê me da dê bav jî were û meelim jî were meelmê zamanê me de giş ne were bûn belkî bêbîra we ama em bû travmatîze ana em li xwe binere em kesek problema me heye bence problema me Ama zarokên ku wilo bi awayê mezin dibin dibêjin bêar dibin yani. Belê. Newsa yani dîsa ji waya tavsiye nakin lê. Na em nabêjin illa hî mira lêxistinê bixwaze. Em ne waya dibêjin. Ne tefam dikim yani belki em travma nebûne belki hin kes travma bûne em nizanin. Yani esas li vir sînor mühim e. Mesela tu derê danûstandinê ew zarok xwe davêje erdê dibêje viya bigire tiştekî negire. Tu pêre peyvnameya xwe çêke biner zarokê min. Bi mir heqûs pere heye ez ji ter heqûs lîmîtata heqûs sînorê me ev e tu vê pênc hevçîşta tu kanî yekî bigire. Peyvnameya xwe çêke eger ku tu peyvname çê neke telefonê bide tabletê bide tiştekî din bide kompîterê bide ta ku tu tiştê wenî bi zarok çavnebar mezin dibe. Bele. Çavnebar mezin bibî jî pêşe rojê de ev derdora wî jî, tekiliyê wî jî, zewacê wî jî, xwarinû ve xwarinê wî jî tesîrê her çişî dike çi dibe însanekî nebaş derdikeve meydanê. Bele. Gelo mamosta yani civan ji bo jiyaneka bi tenduristî divê çi bikin faaliyetên çawa dikin tu wek derûnnasê pisporê vî karî psikologî tu çi tavsiye dikî ji bo zarokan? Yani bera çi bikin? Mesela aneka tatilê di betlaneyê de ne piştî yani encamê ezmûna wan jî ê diyar bibe yani bera çi bikin ji bo stresa xwe bavêjin ji bo jiyaneka bi tenduristî rehetî divê çi bikin? Rojê nîv saet ki bera dîst dersa xwe bişixulin. Yani ki ji bo hem amade bin salek din û ji bo kî agahiyê xwe ji bîr nekin. Saetek nîv saet bes jêre ji bo kî dubare bike mejiyê xwe de. Bele. Agahî ji bîr neke. Ama aliyê din de lê binere zarokê xwe bira bişêwirin. Gelo tu çi hez dike? Mesela tu dixwaze avjankiyê yan jî müzîkê yan jî em bêjî spîporê tu çi dixwaze em te bişînî wîya bira bişêwire kî zarok bibêje vay biryara me tiştekî girîng e dê bavê me biryarê me mühim ji bo wan. û ji ber vê aliyê de jî kanin mesela pîrtûka ji xwe bixwînin û mesela hinek malbat henin aboriyê wan ne baş e her malbat imkanê wan ne wek heve kursên şaredariyê henin bê perene kanin bişînin wana hinek kursên henin mesela taybetî xweşin yani
ji bo pêşveçûna wan ji bo derûniyê wan baş e. Mesela em kan bêjin psikodrama heyî têde sosyodrama heye jiyan her tim bi ders nabi yani ev tiştekî bi rastî Ve faaliyet ancımları. psikodrama xweş e sosyodrama xweş e müzik xweş e pirtûka bira bixwînin biran herin mesela kursên taybetî kursên şaredariyê û bira tu car dersaj jî bîr nekin hani yani ez ders mi komple mi berda kitap tu carî naxwim ne bira nîv saet ki zêdetir biraz zordayê nedin zaroka bira dersê xwe jî dubare bikin ki ji bo ji bîr nekin ama pêşiye bira viyaj bir nekin kesayetiye zarok nevekevin her tim ders nabe cana mere dixwaze bêna xwe bide cana mere dixwaze her avcankiyê cana mere dixwaze betlaniyê ji xwe vekeve cana mere dixwaze televizyonê temaşe Benekane her Bodrum Antalya bira her ser ava spînî tevînî. ama tiştekî wenî jî mamosta ev tiştekî giring e ez kan tiştekî wenî bibêjim hinek malbat heyî her tiştê zêdetir di zarokê xwe ev tiştekî ne baş e hinek malbat kanım bişînin mesela ber ustakî bira işkî bi'elîmin En tiştê mühim ew. bira xebatekî bi'elîmîne yani jiyan Bere çanda ka usaha bûne wisa mamosta. rast e Zarokên 14-15 salî wan dişandin bahosteyekî ew bi insan hînî kar bibe hînî însanetî ew bibe. zarokan mesela bûn usta ev tiştekî giring bira her ji xwe mesela danustan ne bi'elîmin bira jiyanê bi'elîmin jiyan tevze ne derse Meslekek dikeve destî. yani meslek dikeve zanı tekiliye insana çavayı zanı axaftinê insana çavayı zanı danustandın çavayı, zanı ticaret çavayı, işte onu da alimi. Belki matematikî hez nake, Tirkiye hez nake, ji ber vê aliyê de ez bawerim malbat tiştê onî bike gorî daxwaziyê zarokê xwe, gorî daxwaziyê xwe, ez bawerim jiyanekî baş û ziyanekî bi sihat ew ê çêbibe û derûniyê baş ew ê çêbibe inşallah. Ama bira viyaj jî bîr nekim mij bîr kir, bira şükür tu car jiyana xwe dernaxînin, bira her tim şükür û teşekkür bikin. Spasî bikin zarokê xwe jî ji derdora xwe jî vana jiyana xwe dernexin. Bele rast e mamosta. Mamosta em hediyê di bername xwe bi dawî dikin. Herî dawî ji bo ciwanan an jî ê ku dixwazin ji bo ciwan bimênin. Tê çi bêjî? Ev tişta heyî tiştek de ciwan digire xwarin û vexwarina tê. Tu çi bixwe tu ew. Ji ber wî havî kesek wecihî wî xerabe bû em bibêjin qermîçekî wî çêbûye ew ne ji derve tê. Gelek baş gotim çi bixwe tu ew ew yani ew ji ser rêvî û cigerî wî xwarina baş paqij tu bixwe xwarina gemar nexwe li malê de gav û saet ne dihundirê malê de be ro derket ji derve ew roka bivîn ew sorbûna rokê tu bivînî çi xas qîmet heye zî îro saetekê bipeyvim qîmeta wê nayê fehm kirin êvarî ro dihere ew sorbûna ew royê bivîne bi şev li ser stêrka bivîne binere hayata te her tij wextê xwe de xweş e hayata te de çi şenkayî çê dibe di wextê xwe bivîne kîjan mevsîmayê bivîne di insana derkeve ji derve mesela insana bivîne têkeve ilişkiye sosyalleşmeye ev tişta bike rojê kêm sibê û êvarî 5000 gavê xwe bavê ji hilm û nefes û bira akciğera te vebe bira fikra te vebe ji vî hawî mesela em îro ozon tedavî dibêjin ya ew ozon tedaviya a belaş çi tu zane serê sibehê tu rabe hîn ro derneketî ew wê çaxa wê saeta ozon derdikeve ser rûyê erdê tu kî derbijî li gunda û li bajarê gitedî dora wî vekirî bêtir e ama mesela îro bajarê mezin kêmtir e pekî kengî li te dizerliqe ew ozona tu bi destmêj be laşê te heger şil be ew ozona bi tev dizerliqe te tedavî dike ozon îro seansek wê bûye 4-5 ne were bena tiştekî gelekî belaş e yani mesela serotonin tu dibê ez salgılamış bikim ew sorbûna serê sibê û êvarî tu dibîne ew jî serotonînê salgılamış dike çünkü xwezayiyê didite yani xweşayiyê didite em dibêjin giş bi hevdû veyî gelek spas dikim mamoste malata ava mamoste Vecdîn Çelik derûnnasê spor psikolog ji bo mêvandariyê te ji bo agahiyên te ez gelek spas dikim malata ava spas dikim mala we jî ava bernameya wî bernameya we dîse ser xêre be inşallah gelek spas dikim mala ava ergoterapîst Bilal Temel mamoste malata ava gelek spas dikim min destê xweş be ekîba we teşekkür dikim ez gelek spas dikim Filîstînê ji bîra nekin inşallah daîm birat bîra me de her tim li bîra me de ye mala ava sohbetekê xweş bû Stranbeş Yusuf Akbaş gelek spas dikim Sayim Erten Malawava Bele temaşevan aziz me îro bahsa balıkbûn
bûnê kir dibe em her tim zarokên ku di balıkbûnê de em wan fam bikin em her tim piştgiriyê bidin wan dê û bav di ser vê meselê de dibe her tim bisektin her tim zarokê xwe fam bikin gelek spas dikim hefta din dîsa em ê li vira mijareka girîng pêşberî we bin dem baş. Grisira bin niske le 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 meyro Gir khopane bin niske tol çwane meyro Grisira bin niske le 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 meyro Gir khopane bin niske tol çwane meyro Vasvara iske le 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 meyro Khosti meyro babliske tol çwane meyro Vasvara iske le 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 meyro Khosti meyro babliske tol çwane meyro Gresira besira le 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 meyro Gir khopane besira tol çwane meyro Gresira besira le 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 meyro Gir khopane besira tol çwane meyro Vasvara hayu haya le le meyro خسي ميرو وزيرة طول جواني ميرو واسوارة حيرة ليل من ليل ميرو خسي ميرو وزيرة طول جواني ميرو Gresira bitçeye lelim meyro Gir khopane bitçeye tol çwane meyro Gresira bitçeye lelim meyro